Êvara xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îşev dîsa ez û hevkarê xwe Abdulbaqî Huseynî bi we re ne. Hûn zanin Abdulbaqî Huseynî hem wek min moderator e û hem jî şîrovvanê bernameyê ye. Li gel du mêvanê me yê hêja em ê bi we re bûyerên du heftê hayê dawiyê li Rojavayê Kurdistanê bi hev re şîrove bikin. Elbet bi têbinî û pirsên we dê bernama me dewlemend be. Mêvanê me yekê jê Kawa Ehmed çalakvanê siyasî ye û her wiha Doxtor Heval Silêman Mîro jî heye ew hê ew kî wî teknîkî heye heta ku were stûdyê em ê Ew kê wî bikin hevalên rejiyê dê alîkariya wî bikin ku wî bîn werine stûdyê. Belê birêz Kawa Ehmed tu ser seraser çava re hatî û her wiha Ebdulbaqî Huseynî hevkarê min tu jî bi xêr ser seraser çava re hatî. Tu sax be êvar baş. Belê hûn dizanin ku mijarê me vê du heftayê hay dawiyê gelek in û giring in jî ji bo wî hevalê me yê teknîk vîdeokî amade kirine. Em di wî vîdeoyê de em ê hem mijarê xwe bibînin û hem jî gudariya vîdeoyê bikin. Kerem ke. Belê carek din êvara we xweş hûn bi xêr hatine û em mamoste tu mêvanê me bidî naskirin bi ewkekî baş dê gelek baş bibe. Baş e êvar baş temaşevanên hêja bi navê xwe û Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin û spas bo gelekî ji bo komentarê we hûn nivîsînin. Eger pêş pêş dijî hûn bersivê pirsên we hebin em karibin em û mêvanên xwe bersiva we bidin. Ez bawerim va hevalê me dektor jî derbas bû gerek em wî bînin ser ekranê. Doktora êvar bixêr doktor heval. Ser serê min. Wey tu sabe. Em ê hinekî Belê spas bo hatina te. Navê navê ew kê tam binivîsîne Doktor Heval Silêman Mîro û lêkolîner binivîsîne. Belê. Ez ê hinekî derbarê kurtejiyana te doktor bêjim û paşî jî kurtejiyana mamoste Kawa Ehmed. Doktor Heval Silêman Mîro ji xelkê me yê Kurdistana Rojava ye, ji Dêrka Hemko ye û ji herêma Deşta Hesinayê an jî Hesinayê nizanim ya gerek doktor tu ji ber bêje Hesinayê an jî Hesenayê. Baş e. Ew jî wek me got xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê sala 1968 ji dayik bûye. Xwendinên wî yê bilind henin akademîkerê doktora yanî gotina mola doktor doktora di fîlolojî û patolojiyê de yan jî têkiliyên navdewletî wergirtiye ango wek yanî mirovekî akademî di warê kurdolojî, filolojî û politolojî jî û rojhilatnasîn jî hemiya xwendiye. Bi dehan kesên ku sertefîka macistêr û doktora jî di bin destê wî de yanî di riya wî de stendinin û bi sedan kesên ku bekaloriyos an jî lîsans xelas kirinin ew jî ew bûye berpirsê wa da ku xwendina xwe berdewam bikin. Her wekî dî jî mirovekî nivîskar e, lîkolênvan e, heta îro ro 21 pertûkên wî hatine çapkirin. Di gelek wara de Doktor Kar pêşrewê ji me re bêje du çi warî de yê. Wekî dijî 11 pertûkê wî hene hîn jî di bin çapê de ne an jî di ber çapê nin hîn nehatin çapkirin. Di gelek warên kurdayetî kêşa kurdî de rawestiyaye û di gelek kongerên nav dewletî jî bûye ber berdevkê kêşa kurdî. Ez bawerim ev bûn derbarî Doktor Heval Mîro. Eger tiştekî zêde bi paşek wê karibe ji me re bêje. Mamoste em werin ser çalakvan mamoste Kawa Ahmed xelkê me yew jî Rojavayê Kurdistanê xelkê Qamişloyê xwendina xwe li wir qedand û bi temenekî biçûk derket Ewropa ev e zêdî 30 salê wî 31 salê wî li Ewropayê li bi welatê Nemsa dimîne. Me ji bîr kir ku Doktor Heval jî li Elmanya dimîne. Îro rol Elmanya li Berlînê rûdinê. Wek me got Kawa li Viennayê li bajarekî nêzîkî Viennayê li welatê Nemsa dimîne. Çalakvaneke di warê civaka sivîl de guhdana rewşa çandeyî û civakî hertim dike. Îro ro Serokê Komela Kurdî a Çandeyî û ya Entegrasyonê ye li bajarê Ste Polten ya Nemsa. Her wekî dijî endamê birêvebir ya Enstîtuta Kurdî ya Çandeyî li Viennayê endamê wê ye û endamê Komîta Amadekar ya Mehrecana Referendûmê ya ji bo Serxwebûna Kurdistanê 2017 de li Vienna ew yek ji wa kesên ku ev ev çalakî birêve birin. Her wekî dî jî yek ji kesên ku guhdana revenda Kurd li Nemsayê dike ji mêj ve heta îro ro. Wek berê jî manî ziman ji sala 1991 koçber bûye ji welatê Qamişlo hatiye li Nemsa dimîne. Îro ro bûye welatiyê wî welatî. Yani cinsiya wî welatî jî wergirtiye ji mêj ve. Ez bawer me tenê derbarî kek Mîrza tenê derbarî kek Kawa û Doktor Heval bûn. Heger tiştek zêde li cem her du hevala hebe karibin zêde bikin ew jî azad in. Belê. Em carekî din bi xêr hatina her du mêvanê xwe dikin. Em zanin ku Doktor Heval carekî din bibû mêvanê me ji wê ve em û temaşevanê me jî ji nêzîk ve wî nas dikin lê birêz Ehmed Kawa Ehmed hinek nû ye ji bo wî dê dê mêvanê me li vir lo dê temaşevanê me wî jî li vir bi rêya çarpel medyayê Helbet merfekî naskiriye di karê xwe de çalakiyê xwe de lê di nav ekranên me de nû ye ji bo wî dibêjim tê li vir em wî jî baş nas bikin bi xêr hatine her du jî. Belê hûn dizanin ku em her du hefte carekî bernama Çarpel Medya û Peyv TV bernameyek li ser Rojavayê Kurdistanê çêdike. Bûyerên du hefteyî dide mijûldan şîrovekirin bi mêvanê xwe û bi her wiha rêvebiriyên xwe jî. Ji bo wî jî em carek din derbasê bernama xwe bibin. Xala me ewilê Kongreya Partiya Demokrat a Kurd Kurdistanê li Sûriyê PDKS ku 10 11 vî meha ha da li Hewlêrê hate pêkanîn. Elbet wî li ser wî kongreyê gelekî gotin hene, gelekî şîrove hene, gelekî ew kene. Pêşî em wana pîroz dikin û paşê jî em werin mijara xwe. Mamoste birêz Doktor Heval Tu malûmatekî te li ser wî kongreyê heye ya jî tu li ser wî kongreyê bi rêveçûna wî, hilbijartina wî û dengên ku ji derve derketiye cenabê te çi dikare bêje? Û li min biborin derî derî lê dixe kes tune li malê ez ê vekim car din werim. Belê kerem kir. Kerem kir. Berê hemû tiştî bi xêr hatina mamoste û seydayê me bavê manî dikim, mamosta wa dikim û mamosta Mêrza dikim. Xweş bûm ez gelekî xweş bûm ku we ez vexwendime vê bernameyê ku em bi hev re bikaribin çend em bikaribin nêrînê xwe bîne ziman bira. Nemaze li ser bûyerên ku niha têne kirin bûyerên girîng in bi rastî ji bo gelê me ji bo Rojava bi giştî. Ji bo Kongreyê Partiya Demokrata Kurdistanê bi rastî ez wekî yanî ne weke hizbî ez daxêfim yan jî ne weke kesekê girêdayî partiya yanî te dît ne girêdayî partiya daxêfim weke bes wekî kesekî pispor ez diazê biaxêfim. Bi rastî tiştekî xweş xweş bû ku ev kongir hate li darxistin. Lê lê te dît gorî agahiyê ku ji min re hatin min gelek agahî xwendin bi rastî xeber yanî name hatin û gelek dîtin û em bêjin gelek dîtinê ne wek hev yên ku yên ku ser yanî gelek kesên ku li ser vî kongirî axêftin tehlîlê xwe şîkarên xwe dîtinê xwe anîne ziman ji partiyan yê ji derveyê partiyan bi giştî bi rastî komek agahî komek name min gihane min min xwend min xwendin hêvî dikim ku ser bikevin çimku her partiyek ji partiyên Kurd da Kurdistanê çi partiyek Kurd be em wekî wekî kesên akademî em dixwazin serkeftî bin û em ji me em bêjin ku em di xizmetê de ne eger ihtiyac ji we re ihtiyac hebe xizmet hebe em ji we re hazir in ku em bikaribin tiştên yan ji aliyê gelek em bêjin aliyê siyasiye aliyê di aliyê teknokratiye di aliyê muesesatî û her wiha yanî bi giştî em karin belkî xizmetê bikin belkî em em bikaribin nêrînê xwe yan jî tecriben tecribê ku me ji dunya tecriben cem me hebin nêrînên cem me hebin yên muesesatî ez dibêjim yên teknokrat me karîbû em ji wan re bêjin. Ev kongir hate lidarxistin bi rastî bi awayekî hizbî yanî navxweyî bû endamê endamê em bêjin tenzîmatê vê partiyê haziriyê xwe kirin ser û rêveberiya wê ve kongirê xwe birine serî. Înca bi rastî ya baş ew bû ku yanî hatiye lidarxistin heta niha tiştekê em bêjim tune tenê ez karim bêjim ku tiştekê nû tune bû yanî xweziya xweziya berî ku kongrê xwe bikirana meselen heyatê xwe yê ilmî xwe yên pispor di mijarê di mijara siyasetê de aboriyê de tenzîmê de îdarê de îlamê de û her wiha diplomasiyetê de xweziya heyatê wan heban yanî haziriyê wan heban wê baş ba و piştî ku kongir jî hate kirin xweziya ku bikariyan ji kêmayî ve aliyatin ava kiriban ne hizbî ne yanî te dît ez ne behsa wela heyeta yan jî muesesat û yan jî dezgehên hizbî ava bikin yên îdeolojî na ew hene nêkwan me xwest ku te dît gavan bin partiyek Partiyeke duyemîn e li Rojava girîng bû yanî te dê tişkî naxwe vê derê tenê ez nêrînê xwe tînim ziman tînime ziman ku ev hazirî bûban belkî yanî ez bawer dikim baş wê kar baştir pêş ve biçûa yan jî wê bêhtir zelal bûba û wek dî jî ez bawer dikim wê van heyatê ku ez behs dikim yên pispor wê bikariyan tiştê ku kongir birê biriya yani wê biryarê kongir bi rê ve birvan bi awayekî muesesatî teknokratî û bi awayekî rêk û pêk. Inca bi rastî helalê hazir de mirov nikare tiştekî bêje heta ku em kar nebînin ka tiştê ku biryarê ku dane wê çi bikin biryar ecenda wa çi ye wê çi bikin heta ku te dît ne heta em nebînin di praktîkê de te dît mirov niha nikare hukm bike ema xweziya ku hazirî bêhtir bûban wê baştir ba. Belê. Dengê te girtî kek Mêrza. Belê. Gelek spas doktor Heval ji bo pêşdîtinên te em ê her wiha werin ba Kawa Ehmed. Birêz Kawa Ehmed şêweyê ku doktor behs kir û şêweyê kongreyên aliyê welatê me ya jî partiyên aliyê welatê me çiqasa li hev tên nêzîkî 30 sale tu li navenda Ewropa dijî. Çi qasa li hev tên û tu di çalakî di nav siyasetê de jî meriv dikare miqayese bike kongre ya jî civîn, konferansên partiyên Kurdistanî û ê Ewropî meriv dikare miqayese bike. Ku meriv miqayese bike, meriv çawa miqayese dike? Belê. Baş e, carek dî êvara tev de bixêr win jî û her yekî ji dost û hevalê ku vê programê jî dibînin. Bi rastî bes min dixwest ez ji mamosta Ebdulbaqî re bêjim ez weke min da naskirin ez ne di rêverberiya Enstîtuta Canda Kurdî li Vîyênê me, ez encûmana şêwermendî de me. Yek ji wa çar kes in, ez yek ji wa kesan me. Ez bi xwe jî spasiya we dikim peyv têfa û çarpel medya ku cara yekemîn we dawa min kiriye ez gelekî gelekî spasiya we dikim. Bi rastî ji bo pirsa we ya yekê ser kongra Partî Demokratî Kurdistan Sûriye PDKS Ez ez lêbûnê dixwazim ji wa dostê min î li Awstrya li Nemsa dimînin endamê vê partiyê. Ji ber bi rastî ez gelkî nêzîkî vê partiyê me weke dost, weke çalakvanek di karê sivîl de dike lê ez behwerim hekî Çalakvan bê jî di karê sivîl de jî ji wî tê xwestin û gereke jî gelekî nêzîkî tevgera siyasî bê. Tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê li Ewropa ji wê jî tê xwestin ku ew jî gelekî nêzîkî karê sivîl bê û karê munezematê ku di vî karî de dikin ku nêzîkbûnî di nava te bê. Ji ber wilo jî ez heq didim xwe ku ez îro weke dost weke yekî gelkî nêzîk ji vê partiyê re ku behweriya xwe jî bêje. Ev behwerî jî ji ku ve tê bi rastî tê ji yekî re tiştê ku yek his dike û gor nêzîkbûna me ji va kesa re. Partî em ê bêjin, em ê nav bikin, em zaro bûn ji Rojavayê Kurdistanê Gotina partî hebs li ser hebû. Ev partî wextê ku îro yek derfetê dê xwe ku ser vê partiyê û ne endamê partiyê ser vê partiyê biaxivê û behweriya xwe bêjê, ez dibêjim ev xwe jî îhtîram e ji vê partiyê re û ji karê vê partiyê re û ji tarîxa vê partiyê re. Partî PDKS em ji bo em bi heqanî bêjin PDKS îro Li Ewropa ez gor tecriba xwe va dosta re va hevala ez dibêjim mixabin du sal sê salê tarî bi rastî jî ez bi zelalî dibêjim bêtir zeîfbûn pê re hebû. Ev zeîfbûn jî min gelek cara gotiye ez behwerim çi partiya siyasî de bê, çi tevgera siyasî bê heger yek bi mejî ne nêzîkî hev bê, yek bi rêxinê û bi tenzîmê jî nikare nêzîkî hevdû bibê. Ew yekîtiya siyasî di nav wa çar partiya de wextê çêbû ew partiyê kurdî û PDKS jê çêbû ez behwerim nêzîkbûna wê ev nerîna min î taybetiyek bi rengekî kesayetî ye dibêjim ku her partîk weke xwe maba belkî çêtir bû. Ji ber çi ji ber îro di vê kongrê de hate xuyakirin. Ku 200 însan xwe li Hewlêrê bi hilbijandin çêbûne ez behwerim, ez xwe nizanim lê gor ez behwere dikim wextê ku kongra partîkê çêbibe gereke hilbijandin tê de hebe. Xwe dan hev baş e baş e ku di kongrê partiya de wextê ku ne partîk tenê bê çar partîk bin bi ne partîkê jî baş e jî ku nisbeke weke ku bi erebî dine tênîn gotinê li min negirin carna em mecbûr in gotina vê tewafuqiyet jî hebê ku îro di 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 serokbûna vê partiyê santrala vê partiyê merkeziya vê partiyê em ê bêjin mekteba siyasî ya vê partiyê bêtir karibê tewafuqiyetê çê bike ji bo perçe perçe nebê. Mixabin weke pirsa Kek Mîrza anî xuyakirin hekeyeke qiyas bike weke partîke Kurdistanî em ê bêjin gor partiyê Ewropî em tevgera siyasî Kurdî bi hemû tiştê tê de gelekî bi rastî dûr e ku nêzîkî yê Ewropî bê. Heke partiyê Ewropî Karê xwe dikin, kongrê xwe dikin. Helbet li cem wa jî, li cem wa jî em nabêjin teketulat hene, em nabêjin malbet hene, em nabêjin dost û hevalî hene. Li cem wa jî rexnê yanî cem wa jî îro nerînê wa yî ne wek hev ne. Çap di partîkê de heke ez îro bên me partiya SPÖ weke li Nemsa dibêjin em bêjin partiya îştîrak Nemsawî li vir ya ku zêdeyî seh 40 salî hukm dikir niha di opozisyonê de ye. Li cem wa jî îro çep heye, rast heye, nêvî de heye, li cem wa jî hene. Lê bêtir ew didin xuyakirin, wextê didin xuyakirin gotinê xwe jî bela dikin, bêtir ji xwe re dost û heval û cemhûra dibînin. Mixabin di partiyên me yê kurdî de ev tişt hê, ev seqafet li cem me çênebûye. Seqafeta me yê siyasî di hemû tevgera siyasî kurdî ne seqa ne zelal e, şefafiyetê de tune ye mixabin. Bêtir leystik çêdibin, ev leystik jî bêtir dûrxistinê çêdike û bêtir perça çêdike. Weke min anî gotinê Ez ser vê kongreyê ez karim bêjim ez wextê sax didixwim ez behoriya xwe dibêjim ew jî îhtîram e ji vê partiyê û ji tarîxa vê partiyê re jî. Ez hêvî me jî ku ev kongra li Hewlêrê çêbû kongra 12 ya PDKS ji wa re rêk bê ku karibin bêtir li xwe vegerin bêtir Tarîxa vê partiyê dîsa bi rengekî zelalî û bi rengekî pozîtîf û îcabî vegerine tevgera siyasî kurdî ez karim vê bêjim. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqi ez hatim ba te, bawer dikim li ba te melumat zêdetir in, înformasyon zêdetir in. Li ba min jî hinekî hene lê li gor der û dora ku me bihîstiye Yekê jî ez dixwazim bizanim kongra vî partî ku hefta çûyî çêbû ya jî 11 12 mehê de çêbû çiqasa şefaf bû, şefaf bû ya nebû, çiqasa şefaf bû û bi rastî tê gotin ku hilbijartin nebûye bes bi tayînkirin hatine cî. Heta dibêjin dibêjin 29 plus sisê plus yek jî hatiye ser bûne 33 heb ê rêveberiyê tu çi dibêjî? Belê hemî tiştê te jî tu jî te got û her wekî di jî doktor Heval û kek Kawa got bi rastî jî ev rastiyek e cê mixabiniyê yê. Weko kek Kawa got yanî gelê me wek mirovên serbixwe em şopandina tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikin. û partî bi kêmasî belkî partiya herî mezin di nav Kurdê me yê Rojava de ye. Yani hêviyek me yê mezin tê de hebû gelekî ku partiyek ji sala 1957 hatî damezrandin îro ro ket vê şaşiya mezin di hundirê vê kongerê de. Yani ev tiştê ku di hundirê vê kongerê çêbû eger berî 57 çêbûn em ê got wê demê xem nakin şolê xal û xwar zêyê em ê li hevdû werin eger yek serket jî em wî nekin serok em ê yekî dî bikin serok. Lê îro ro di 2023 tu xwedî dibî di vê dema ha di vê dema nazik di vê dema demokratî navê te demokratî divê tu demokratî be. Yani kêmasî ev kesê ku 80 deng anî tu wî bikin serok. Yani kesê go go deng anîn ji xorta ji jina gerek hûn wa bidin pêşa xwe. Yani kek Serok Mesûd Berzanî di destpêka gotina xwe di vê kongerê de çi got? Go ev qiyada go vê vê partiyê birêve bir eve 12 salê wê faşil bû. Yani tiştek dest nexist. Dema wexta vê dibêjî divê hûn hemî bên guhertin. Hûn bi xwe tenê dev jê berdin derfetê bidin va keça van xortên ciwan yê zane siyasetmedar siyasetmedar henin. Û cihê mixabiniyê kek Mîrza gote pirsek ji kek Kawa girt eger tu muqayese bike di navbera rewşa me yê tevgera siyasî ya Kurdî û ya Ewropî gelekî gelekî cuda ye. Û cihê herî mixabin got gelek ji wa li Ewropa xwedî dibin. Yani ev ev yek serpereştê em bêjin vê partiyê li Ewropa xwedî dibin. Hûn çawa meseln vê demokratiyeta ku li Ewropa ya nazikî zelalî xweşik hûn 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 naynin balî xwe vê hûn naynin balî vê partiyê hûn karin vê partiyê pêş bixin. Tiştekî dî balkêş hebû bi rastî wek ku Kakawa dîsa got. Yani çar partî dema ku giyan hev 2004 da gerek yani ev kesên ku bûn yek bûn yek partî bûn partiya herî mezin di hundirê Rojavayê Kurdistan gerek kar bikirina îş bikirina û çawa em ê va her sî her çar grûpa em ê bikin yek grûp bi rihê xwe yî netewî ji bo daxwaza miletê Kurd ji bo armancê wê partiyê Yani gerek gelekî li hevdû biguncana an jî harmonîk nav xwe bixuliqandana. Di vê kongerê hat xuyakirin ku ev e ji 2014 heta ne ti kar li ser vê meselê nekirinin. Her yek di bi grûpa xwe hatiye kişandin û di vê kongerê de jî partî yanî partiya ya yek ya esasî ya sereke ew ê hemî tişt bi aliyê xwe kişand. Çê nabe wiha. Wê demê ev herçî grûpên yê ku ketin navê de wê bêguman wê acizbûnê bidin xuyakirin. Wê bihesin ku wela muamerak ser hat kirin. Û karê min pêşerojê jî eger dîsa negiyan tiştekî yanî eger em bêjin lihevhatinekê karin xwe vekişînin karin veqetandin çêbibe. Gerek ev heme hesab bikirina bes gazina herî mezin ji kî tê kirin ji wê komîta amadekar ya vê partiyê. Yanî gerek eva evqa sal we dem xwar û heta bi rêbaza hundirîn we kar nekir. Yani rêbaza hundirîn çi digot piştî got yekîtiya va her çar parça bûn yek 2014 got her sê sala divê gerek kongerek çêbibe. Ya ev teqrîben neh sal we konger çênekiriye. Dema we neh sal dema we nikanê bi hazir bikirina di salekê di şeş meha de we komîtek xweşik hilbijartana bigotana baş em çar grûp bûn em bûnî yek kêmanî her grûpekî nûnerekî wî di nûnerê wa em têxin heger digel heta cem Ewropiya çê dibe dema ku dixwazin komîtekê ya siyasî an ya mekteba siyasî hilbijêrin di nav xwe de dibêjin evin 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 kesê ku hêjan karin kar bikin karin vê hizba me vê partiya me pêş bixin yani yekser komîta amadekar ya kongerê vê ber bi çav distîne lê mixabin heta ev jî ber bi çav nistendin yani gelek şaşî çêbûn û ya herî kirêt Yanî ro 202 endam di vê kongerê de hazir bûn. 113 kes xwe hatine hilbijartin. Yanî bi rastî ev karîsak e, ev katastrofa ye wek dibêjin. Yani tiştekî tiştekî di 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 cîhanê hemî çênebûye. 202 endam di kongerekê hazir bibin, 113 kes xwe bihilbijêrin ji bo serperiştiya vê partiyê bikin. Yani ev tiştekî gerek yani Kek Mesûd wek carna dibêjin welew gotinekê bêjin Sûra kenkî li rê wax ka hûn çi dikin ya? Hûn çi yani we çi siyasetê we fêm kirî we çi siyasetê xwendiye? Wexta 113 kes xwe hilbijêrin bo bo serperiştiya vê partiyê. Yani bi rastî wexta em va tişta dibêjin ji dilşewatiyekê ye. Ji wek got bêjin ji ber ku dilê me dişewite in îro ro ev partiya herî mezin yani karîbû pêşerojê ew bibana eger em bêjin Kurdistana Rojava çêbibe ev wê karibin vê dewletê bi birêve bibin veka heta ku nikarin partiyekê birêve bibin yani cê mixabiniyê ye bêguman yani ev hemî hevalê min jî dostê min evê ku behsa wa dikim yani gerek gelkî guh bidana xwe ya hevalekî li vir nivîsandî gotî xweska hûn yekî we ji qiyade yani ji partî we banîna karîbûna baştir ji mer şerove bikirina yani bi rastî em gelekê têkiliya min jî bo va kesa re heye bi vê partiyê re heye û min telefon gelek ji wan lê xistin û heta di hundirê konger gelek zanyarî giyan me ji ber vê ew ez va tişta dibêjim. Û gerek em vê meselê qebûl bikin, vê rexnê qebûl bikin. Eger vê rexnê qebûl nekin wê dîsa we xwe bimînin. Wek ku doktor got yani ana em ê pêşer bimînin ka wê çi bikin pêşerojê. Ji ber yani piraniya we piraniya îro ro ev kesên ku xwe hatine hilbijartin û digel serokê wa de berê tê de bûn, berê tê de bûn tu karî wilo dibêjî bi dest xuyayî ber bi çav xuyayî nekirin. Lê sê çar heb em duh sê hebê nû xistin nav xwe de yani û tiştê herî balkêş di beyana xwe ya dawî çi nivîsandine. Gotî divê em piştevaniya jina bikin, piştevaniya xorta bikin. Îro re ev qiyada xwe hatine hilbijartin yek jin tenê xistênê de. Çima ne sê jin in û sê çar jin dengên bilind anînin wa têxênê. Derfetê bidin wa Ya dua xort, xortên delal yani yani lezgîn yê got dengê herî bilind anî. Yani me hê me hêvî dikir kesê got dengê bêhtir anî bûn duê kongerê gerek ew bibe serpereşt. Ew bibe serok. Ne yekî got deng hîn dikanînin û beriyane jî di qiyadê de bû û karekî balkêş nekiriye. Yani hûn ê vê partiyê kur bibin. Yani bi rastî wek dilşewatiyek mezin ser vê heye û gelek xelk rexna wê kirin li ser medya gotibû gerek tiştekî wan hebe yani divê dema nazik de û yani ber bi çavê yani carna yek wek bê xapanya dike yani xapanya xwe li hevalê xwe dike û li millet dike bes bi dizî di bin masê de îro va eşkere kir yani kesê bi ser ketin wane xistin serperiştiya vê partiyê û tiştê kesên ku dibin ketin an jî dengê hindikanî wa dîsa kirin serokê vê partiyê. Spas. Belê gelekî spas dibêjin bi qasê ku min ji medyayê xwendiye dibêjin li aliyê Girê Spî û Reqa û Kesnezan û gelek kes jê qetiyane Nêzîkî 150 160 kes yekser gotine em vî ewkê qebûl nakin û dev ji partiyê berdane û ew jî qiyadeyê wan ên herêmê bûne. Û dîsa di ewkê wan de wek kota ji bo jina du heb hilbijartine gotine du heb jin ji bo kota ji bo rêveberiyê lê sê jin bi ser ketine anha wek cenabê mamosta Elbaqî jî got bes jinekî di nav rêveberiyê de dibêjin heye. Werhasil Dê dê ça bi ser bikeve ya jî bi ser bikeve em ji wan re serkeftinê dixwazin helbet lê bi vî awayî çiqasa bi ser bikeve cihê gumanê ye heta ew kadroyên xwe îqna neke carek din wek doxtor heval ku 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 pêş ewkê xwe dîtinê xwe anî ziman diviya bi der û dora, bi pispora, bi şêwirmenda ji bo pêşerojê çi bike, ji xwe re bernameyekê hazir ke, wî bibe kongrê, di wê de bide xwendin, bide qebûlkirin. Werhasil ez nizanim ev tiştana bûne nebûne lê Ev kongre pêk hatiye. Ez nizanim hem mêvanên me her duyên din doktor heval tiştekî lê zêde bikî heye yan na? Belê bi rastî li gorî raporê ku yanî namê ku gihane destê min û raporên ku gihane min ku eleqedar in bi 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 kongir re yanî tê hatiye diyarkirin ku ew yekîtiya ku çêbûye weke ke wek wek em bêjin çend weke weke inu weke çend partî bin di yek kongirî de bigine hev. Bi vî şêweyî vî şêweyî bi şêweyî kongir birêve çûye bo wê yekê diyar e ku yekîtiya hundir ya kongir gelekî hevnegirtî ye. Yanî rengereng kongir karê xwe birêve biriye û tê wî awayî tê fehmkirin daliyê ilm yanî mirov weke weke dîtinê ilmê siyasî ez dibêjim mana xwe tewafiq tewafiqat çêbûne li vê derê ji ruhiya kong Yanî armancê kongir yê ku her partî dike ji bo ku encendake nû dane, ji bo ku stratejiyê nû dane, ji bo ku tektîkê nû dane, ji bo ji bo ku bernameyê xwe yê xeletiyê xwe yê berê binêre û muesesatên xwe dempêşa xwe yanî careke din xwe ava bike mixabin yanî yanî naxwazim tedî tişkî bêjim li vê derê tenê em serkeftinê ji wan re dixwazin. Çimku serkeftin ji bo hemû partî çi partiyê Kurd be nexmaze nexasim ku Partiya Demokrata Kurdistanê ku partiyeke girîng e li Rojavayê Kurdistanê bi rastî. Înca vê weke em karin bêjin çend weke em bêjin çend partî yan jî teketulat vî rengî kongir yanî tê fêmkirin ji ji wan nama ez yanî ji erşêfê ez dibêjim Li gorî mirov şîrove dike yanî şîkar dike. Inca ev alîkî ye. Lê yanî Xweda bike ku ya te dît bikaribin yanî zehmetiyek heye, zehmetiyek niha tê fehmkirin ku zehmetiyek heye li pêşiya vî kongirî. Hêviya me ew e ku derbas bikin ku şîqa yanî bela jevketin tê de çênebe ku yanî wekî gotî nevegerin cudabûn çênebe dîsa her partî nevegerê yanî vegerin em bêjin serbixwe bibe. Vî awayî careke din em vegerine salê berî ku partî Partiya Demokrata Kurdistanê ku yanî ji çend wekî wa jî wek mamoste jî anî ziman wekî cenabê we jî anîne ziman keyfa me hat dema ku çend partî bûne yek yanî em niha naxwazin bi rastî partî zêde bibin kurd tevgera ku ji hev bikeve partiyên kurda ji hev bikevin em dixwazin nêzîkê hev bibin nemaze di vê merhela hesas de li aliyekê din jî em lê binêrin yanî mixabin mane xwe tê wê watê eger Tewafiq nebe wî wextî wê jevketin çêbibe. Çimku her yanî her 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 kitle temsîla xwe yanî îdeolojiyê xwe heye, nêrînê xwe hene, bernameyê xwe yê taybet bi xwe hene yanî wa tê fehmkirin ku ku ew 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 entegrasyona yanî ew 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 hevgirtina hewqasî em bêjin weke partî bi yek stratejî, bi yek siyaset, bi yek tenzîm, bi yek bi yek rêvebirî tê de ev ev mesele hêvîdar im ku şaş yanî xweziya yanî înşela newa be. Ema ev heye, ev ya girîng e em hêvîdar in ku bikaribin derbas bikin. Kurtayî dixwazim naxwazim gelekî dirêj bikim. Gelek spas. Kurtayî vê bêjim. Belê em em biçin ba birêz Kawa Ehmed. Kawa Ehmed wek kesekî ku nêzîkê PDK-S'yê tu te xwe şîrove kir te xwe anî ziman. Te hêvî ji vî rêveberiya hayê nû ku hatiye hilbijartin, te hêvî çiqasa heye ji wan ku di kar û barê xwe de serkeftî bin? Dengê te girtiye. Deng girtiye. Careke dî ez ê bînime gotinê rêveberiya nû bi rastî ya partîkê ya PDKS ye. Mamosta Ebdulbaqî anî gotinê naskiriye di seqefa partiya hizba de wextê hilbijandin çê dibe ew kesê ku bêtir denga tîrin bi rastî gerek rê ji wan re vekirî be ku ew jî rêveberiyê bikin. Ji ber helbet zêdeyê 200 însanî hazir bibin wextê yekî tenê 80 zêde 80 navî bînî ji wa kesa. Helbet gerek bêtir jê re vebe. Lê weke partîke siyasî ez behwerim dîsa hate gotinê ku piçek tewafuqat belkî çê bibin hinek birin hinek anîn. Ez weke nêzîk ji vê partiyê re, weke dostek ji wan re ez dibînim tewafuqat hebin ne şaşîtî ye. Ji ber çi ne şaşîtî ye? Ji ber ew bi xwe ne partîk e. Bi nav partîk e lê çar behwerî tê de hene. Ew behweriyê tê de hene wextê ku berî çend salekî yekîtiya siyasî hate hate avakirin û piştî wê PDKS çêbû bi rastî tiştê hate xuyakirin û bi rastî rengê partî tenê tê de ye. Ew kesê dî bêtir jî hate xuyakirin mixabin ku mesela menatiqiyetê tê de ye. Yanî em ê bêjin, em ê bi zelalî bêjin û divê xeyd jî nebe di vî warî de. Em ê bêjin îro hevalê mamosta Mistefa Cuma xelkê Kobanê bi exlebî dûr ketin. Ji ber nav nanî. Niha wextê ku yek xwe bi hilbijar herê kongirekê û îmana wî hebê, behweriya wî hebê ev kongir komîte rast çêkiriye û denga neyne bi rastî belkî şaşîtî jê bê piştî ku denga neyne xwe bikişîne. Ya baş ku neçûba, ya baş berî ku kongre çêbe weke ku ez dîsa dibêjim mamosta Ebdulbaqî anî gotinê ku gelek kar û hazirbûn ji vê kongrê re çêbûba. Mixabin ez dibînim tiştek çênebûwe. Ev dengê gelekî gelekî kêm ji va navê naskirî, ez kesî bi nav nas dikim lê navê naskirî hebûn, dengê gelek kêm mabûn, ez dibînim di hundirê vê partiyê de li hevdû nekiribûn. Çûbûn kongrê bi rastî û nizanîbûn wê di vê kongrê de çi çêbibe. Rêveberîke nû çêbû, vê partiyê qebûl kiriye, ev behweriya min e, ya baş ev em ê bêjin ev qiyada nû karê xwe bike, bidê xuyakirin ku karekî wê ji Rojavayê Kurdistanê re ye. Rast e ev kongir bêtir ji Ewropa hatibûn, kar divê ji Rojavayê Kurdistanê re bê, divê ji axa Kurdistanê re bê. Mixabin ew jî xuya dike sebebê wa hene ku ji derve ne. Em nikarin ser wê jî bisekinin, ew çêtir zanin. Lê Ez bi rastî ne ji wa kesê ku îro yekî zêdeyî 88 bênê û 80 bînê û û dewrekê nedinê de, rolekê nedinê de. Ez dibînim ev şaşîtîke mezin e, wilo bimînê mixabin mixabin wê PDKS gelekî zeyîf bibê. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî tiştek lê zêde bikî heye eger na em derbazê xala xwe yê dinê bibin. Na wila di xal hene ez ê bînim ziman ji kerema te re. Kerem ki. Ya yekê wek ku heval Kawa got mesela kota ya ya herêma. Îro re em bivê nevên herêm Rojavayê Kurdistan sê herêm in. Yani Efrînê, Kobaniyê, Cezîreyê. Wexta hemî kesên serpereştiyê îro bikin hemî Cezîrê bin û tu guh nedi Kobanê û tu guh nede Efrînê yani bi rastî karî sak ev jî. Ev jî bo belatek mezin e. Yani hevalê te divê harmonîk hebe. Divê prensîpek hebe. Û çawa ev kesê hanêkî heta karî bi bigotane ji Kobanê gerek meselen sê kes bê hilbijartin. Ji Efrînê eyn jî sê heb çi heb bê hilbijartin. Yani dibiya kota dibiya kota ji bo wana biya. Bêguman, bêguman xasten bi taybet îro ro rewşa Efrînê yani kambax e. Wekî dijî Kobanê yani erê rêveberiya xweser birêve dibe lê belê rewşa wê jî gelekî xerab e. Yani gerek nûnerê partî li wir bi xurtayî bişxulyana. Fe yek de ji Kobanê belkî yek ji Kobanê derneket ji loma Kobanê xwe hemê xeyidînin û ev xelkên dora reqa wa hemû xwe kişandin û heqê wa yanî bi rastî. Nû yek nûnerekî wa tune. Divê serperiştiya ku nû nû çêbe. Cem Xabiniyê û Efrîniya jî gelek karîkatêr çêkirin, gotin ev partiya ku çêbûyî bes ya Cezîrê ye. Yanî heqê wayî, mafê wayî ku rexnê bikin, ku dozê bikin, ku ku veqetandin taban ew ne çareserkirineke gerek gengeşê bikin, munaqeşê bikin. Yanî ev konger hemî di du roja de yanî partiyek mezin bi vê bi vê mezinbûnê, vê giranbûnê du roja tenê te bide konger bi rastî karîsar. Yani gelek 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 mijar henin divê bê munaqeşekirin bi rengekî cidî û bi rengekî xuyayî di nav hemî endaman. Ev hemî çênebû. A di duwa beyana wî ya dawî mamoste Mîrza. Beyana ya dawî gerek îro ro tiştin henin dikelên we gor bêjin li herêmê divê ser wa rawestin. Li ranewestî yani yani rewşa wa rewşa Rojavayê Kurdistan. Rêvebiriya xweser ya got vê Rojavayê Kurdistan birêve dibe. Têkiliya vê partiya mezin bi war e, wê çi bi rengî be? Ev nedan xuyakirin. Mesela aborî îro ro li Herêma Kurdistanê yani 90 sedî miletê Sûrî di bin xeta belengazbûnê de ye û di nav we di miletê Kurd. Ka hûn ê çi planê we hebû ji bo vê meselê? Tişteke munaqeş nehatiye danûstandinkirin. Yani pêşeroje nêrîna we ji bo pêşerojê tune ye. Her wer gotiye bela ev biryara 2254 pêk were belkî mafê me yê Kurda pêk were. Ev ne ev ne siyaset e ev. Yani her mirovekî jî kari vê bêje. Lê belê û heta pêwendiyê wan li gel koalîsyona ya Erebî nedan û xuya kirin ebeden. Yani di beyana wa de wek hema xwe jê xelas kirin hema fişar gotinê berê me digot em yana jî bêjin û miletê me feqîr û tişkî ji vê meselê fêm nake û xelas dibe mesele. Ne vî rengê ye yani partiyek mezin hêviya miletekî di te de yê gerek yani ev zêva konger du roje be bela pênc roj be. Û perê herêmê henin, perê wa henin, karî vê heqê wê hotêlê jî bim, heqê endama jî bim. Yani bi rastî tiştê goçî bû hemî pêkenînek bû, pêkenînek mezin bû, cihê mixabiniyê bû, hêviya me yani heger hebû jî ew hêvî jî kuştin. Belê. Belê, gelekî spas. Em derbazê xala xwe yê didiya dibin. Bi kerema xwe Elbet di vê ewkî de gelek pirsî hene lê ku em bikevine navê em nikaribin bernameyê demam bikin. Gelek pirsê wan û heqê wan ê heqê va kesê temaşevan jî Belê. baş dikin û gelek zanyariya jî didin. Belê belê. Belê. Mijara me duduya Rûsya, Îran û rejîma Esad bêyî Tirkiyê li Moskowayê civiyan. Hûn dizanin ku çendekî berê Civînekî wiha bê Îranê çêbibû. Dîsa Rûsya, Tirkiye û rejîma Esad bi hev re civînekî çêkiribûn. Ew çax Îran li derve hiştibûn. Piştî wî civînekî çêkirin Îran anîn carek din xistine navê. Ji cara ha Tirkiye li derve hiştin. Çima Tirkiye li derve hişt ya jî Rûsya dixwaze çi bike ya Îran dixwaze çi bike em nizanin. Lê ez dixwazim mêvanê me viya şîrove bikin. Ez ê ji doktor bipirsim. Doktor çima wiha be? Yani em dizanin ku ewana çar alî bi hev ra hergav li Astana çend civîna çêkirine, li Tehranê civîna çêkirine, li Enqere civîna çêkirine û ewa du car e her carê yekî ji wan li derva dihêle Rûsya bi wan re civîna çêdike. Bi dîtina te sebebê vî çi ye ya jî dixwazin çi bikin di van civînê de? Bi rastî her çar dewlet yanî Îran jî û Tirkiye û Rûsya, Rûsya îdara wan dike. Ev her çar dewlet bi awayekî cidî û yanî hev stratejî heger ne stratejî bijî lê bi awayekî dost yanî wekî ku heval dostaniyeke gelek mezin yan jî şeraketeke mezin em karin bêjin mezin nêv wan de heye û karê wa dewam dike daxwaziya Rûsya û Îranê Tirkiyê ew e ku herêma Kurda li Rojavayê Kurdistanê hilînin yanî Kurdan li Rojavayê Kurdistanê asteng bikin. Îran jî û Tirkî jî we Rûsya jî bi wan birêve dibe. We rejîm jî ew jî munaweratê xwe dike. Ew jî piştgiriya Rûsyayê dike. Tedî siyaset berfireh yanî siyaset dikare bi gelek re bi gelek cebha yanî bi gelek renga. Bête meydanê û hemû yanî vî awayê awayê ku daxwaziyê meselen di vê dewletê daxwaziyê wan pêk were. Yanî stratejî bi hev re dişixulin heger ne stratejî bi şereketekî gelekî xurt e û ew du yanî ez behsa behsa Îranê, Tirkiyê û Rûsya taybet dikim ku Rûsya wan bi rê ve dibin. Emaze Rûsya niha bi rastî di zehmetiyeke gelekî mezin de ye di şerê Ukrayna de. Rûsya dixwaze ku Amerîka asteng bike ev rastiyek e û dixwazin jî ku daxwaziya Tirkiya jî daxwaziyê Îranê û Rûsya û Şamê hemû kar anîne. Yanî hemû pêk anîne. Eveya cud eveya ne hêdî sure istixbaratê wan, wezîrê wan yanî roj bi roj ticaretêk layî wan şixwe qut nebûne ya li ser mesela Kurda. Inca bila em negihine yanî di ulûmê siyasî de diplomasiyê û meselê dewleta de ev ev nûnerê vê dewletê hazir nebû mane xwe stratejiyê wan têk çon mane xwe em ê bêjin nakokiyek heye na ew wena karê xwe dikin û karê wan pêş ve diçe. Ji eskerî bigire heta istixbaratî tensîqeke gelek gewre çê eqlîmî û heta li Ewropa jî û heta yanî dervê herêma Kurdistanê jî û heta herêmê jî heta ser estakê cîha yanî dervê heremî jî karê xwe niha gorî agahiyan ku karê xwe dikin و bi awayekî cidî ku muqabil şoreşa ew muarada Sûrî hemû bête teslîmkirin menatiqê menatiqê ku niha heta îro destê rijê destê muaradê de ye hemû jî yê hemû li hev kirine ku ew muqabilê em ê vekirî bêjin gorî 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 te yanî gorî tehlîlê dawî hatiye fêmkirin ku ew dixwazin berdîliya wê Rojava bê. Yanî Kurda miqabilê muarada Sûrî wekî Idliba çi çi cografiya ku destê wan de heye û çi hêza wan çi destkeftinê wan ber hev ber yanî bi hev berdêlî bikin. Lê mesele li vê derê Amerîka Amerîka û Ewropa û hevalbendên wan cidî ne. Amerîka di rolê wê nedê. We bawer dikim jî ku civîn gelek hûn hemû hemû dizanin Rûsya pîlanek deyna ku Esed yanî Îran hem li alîkî Îran hem li alîkî Tirkiye hem li alîkî Esed xurt bikin ji mesele hemû her li ser Rojavayê Kurdistana Kurdistanê ye li ser Sûriya. Rojî Rûsya jî dixwaze Amerîka asteng bike û dixwaze jî Sûriya hemû yanî minteqa Kurda herêma Kurda ku betrol û hemû yani betrola gelime yanî hatina Sûriya ya aborî ku serê 70% ji aboriya Sûriyayê ji ji herêma Kurdistana Sûriyayê tê dixwaze Rûsya dixwaze ku rijêm bigire bêxê destê xwe çimku dixwaze ew dixwaze bêxê bin bin kontrola xwe. Lê ev jî yanî niha ev stratejiya wan berdewam e û karê wan pêş ve diçe û di astakê gelekî berz de ye. Ez vê dikarim kurtayî bêjim. Lê ya ku dibê asteng li hember Amerîka û hevalbendê Amerîka rol rê nadin û em dîsa jî tê fêhmkirin ku yan jî em dixwazin yanî vekirî bêjim bila hişyariyeke hişyariyeke vekirî bila ev kesên yanî Tirkiya jî û Îran jî bizanin bê Emrîka bê Ewropa ew nikarin ne êrîşê Kurdistan yanî wekî wekî Rûsya dixwaze wê rê nedin û ez bawer dikim jî ev pîlan û pîlanekê wan heye hatiye çêkirin lê belê zehme nikarin dixwazin pêk bînin bi stratejî jî dişixulin û bi ser astakê gelekî bilind bi rastî bi hev re dişixulin. Eskerî bigire heta emnî yanî tiştekî sir nemaye. Tenê Amerîka, Ewropa li wê dirê û ew wicûda Amerîkî li wir û hevalbendê wê li Rojava û li Sûriyeyê vî projeyê wan niha projeyê wan wekî em bikarin bêjin bûne astengî bo projeyê wan. Niha em li vê meydanê de ne. Yanî em dikarin bêjin rewş ev e. Lê ser nakeve û bi hinde dibe bawer dikim Rûsya, Amerîka û xwe berdide xwe berdide Rojhilata Navîn ev ya ne sirre Amerîka hêzeke gelek mezin hin yê eşkere eşkere yê sirrî jî yanî dibêjin ez bawer im ku em hemû yanî gorî nêrîna xwe dibêjim. Amerîka ji hemû wexta bêhtir qeweta xwe aniye Rojhilata Navîn û dixwaze jî derseke mezin bide Rûsya û loma jî Îran û Tirk jî vê rastiyê baş dizane. Loma dema niha de yani di vê merhelê de bi hişyarî digerin û bi tensîq bi Amerîka re. Yanî çi qasî Rûsya li hev jî dikin ew ew berî hemû tiştî veşartî be yan jî li gorî odê wan muşterik in و ew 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 platformê wan ê stratejî ku bi hev re 50 sala bi hev re dikin illa li wê platform illa li hevdû dicivin و bê tensîq bi Amerîka re bi Ewropa re ne mumkin e. Yanî niha niha rewş du cebhe hene و vê cebhê de hûn mîzan hûn dibînin mesleha Kurda ew e ku Kurd yekîtiya xwe xurt bikin, nav xwe xurt bikin û meseleyê hizbî û îdeolojî derbas bikin û baweriya xwe bi hêzê bi xwe bînin. Ez bawer dikim ku hebûna Amerîka dîsa Amerîka wê mesela Sûriye hal bike ew Ewropa û hel mifte destê Amerîka de. Bila kes xwe felsefa derewê nexapîne belkî Car êrîş çê dibin rast e, ew jî bi tensîqê îstixbaratî ne û tektîkî ne îla lê mes tektîkî ne li vir û li wir dibin. Ema stratejî wisa ye, Amerîka stratejiya xwe wê yanî mesalihê xwe biparêze û niha bi hêz tê tê Rohilata Navîn ne tenê tê tê Sûriya tê Rohilata Navîn bi giştî. Kurtayî ez dixwazim vê bêjim. Gelek spas doktor. Birêz Kawa ez werim ba te hûn dizanin ku çend hefte berê niha ya jî mehekî berê niha Îran, Sûriye û Rûsya li hev kiribûn ku Îran li wê hêzekî çê bike ku li dij Amerîka şer bike. Ew çax Tirkiye tê de nebû helbet di nav wî rêxistinî de nebû heta çend çalakiyê wan jî çêbûn. Cariha Tirkiye nexistine navê, gelo Tirkiye ji ber ku endamê NATO'ye nexistine navê, ditirsin ku carek din bi Amerîka re bibe, ne ku bi giştî bi wan re be. Û ji bo çi careha di vî civîna ha de çima Tirkiye tune û ev civîn gelo agahiya we heye ka li ser çi çêbiye, çi li ser çi li hev kirine? Baş, bi rastî ez ez naxwazî gelekî zêde bikim tiştê ku Doktor Heval got di vê mijarê de gelek got ez naxwazim dubare bikim tiştê got ez gelek tişta jî pê re me. Lê ez dibînim mesela nêzîkbûna rejîma Esed û Rûsya û Îran ev xwe her ti carî dûrî hev neketine heta em jî nêzîkî hev in. Ji 2011 heta îro ev rejîm û ev Îran û Yani me bêjin Şam û Tehran û Mosko her nêzîkî hev bûn. Ecindê wa yek in. Ecindê wa yek in û ev mijar jî we anî gotinê bi rastî ez karim vê mijarê bi ya sisiya û ya pênca ve girêdim. Ya mesele nerazîbûna Ewropa û Emrîka ji nêzîkbûna rejîma Esed ji dewletê Erebistanê, ji dewletê Erebî ve. Û ev bi xwe jî girêdaye bi bahweriya min bi mijara pênca ya ku îro îdara zatî mesela mehkemê ISIS mehkemê DAIŞ vekiriye li Rojavayê Kurdistanê. Ev tişt bi hevdû ve girêdayîne bi bahweriya min ve. Pirs pirs gotê dibêje inu ev sê ev ev sê rejîm Belê em dibêjin normal çar alî li hev kirine. Çar alî heta niha belkî deh heb civîn nizam çend heb civîna çêkirin. Wek Tirkiye û Rûsya û Îran û Beşar lê car carekî sêqolî çêkirin Îran tê de nebû careha jî sêqolî çêkirine dîs îca Tirkiye tê de nîne. Yanî eva ji bo çi ne yanî dixwazin çi bikin di van dera de? Mamoste Mîrza bi rastî ev ev karê muxaberatî ne. Ev cindê siyasî di di odê istixbarata de çêdibin. Enzîmê siyasî nikarin van tişta bikin. Ev tişt ji wan tên ha xwestin. Ev dûrketin û nêzîkbûn di di kîjan wextî de bê her tiştnê istixbaratî ne. Mesela Îranê û hezirbûna Tirkî jê re ne jê re niha divê em ji bîra nekin îro Îran û Siûdiyê weke dijminê hev bûn weke ku em bêjin Şîe û Sinne gelekî dûrî hev bûn nêzîkî hev bûne diplomasiyên gelekî nêzîkî hev bûne ev tişt niha ecindê wa piçekî dûrî Tirkî dixin. Tirkî hilbijandin tê de hebû. Tirkî mesela Recep Tayyip Erdogan jê re zorbûn hebû ka wê bibe serok ji Tirkî re nabê. Bo serok ji Tirkî re mesela Mosko û şerê wê bi Ukrayna re û şerê wê bi Ewropa re û şerê wê bi ev hemû îro behoriya min dewrekê dileyîzê rolekê dileyîzê ku ev ecinde carna nêzîkî hev in carna ne nêzîkî hev in. Wek min got ez ez nikarim tiştekî gelekî zêde bikim. Ez ez dibînim rejîma Sûrî, Mosko û Îran ti carî dûrî hev neketine. Ji ber wilo ez dibînim ev pirs jî bi rastî belkî ne gelekî wilo pirseke mantiqî be di wextî de. Gelek spas. Belê mamoste elbet ez werim ba te. Tu zanî îro dîsa civîna wan ê Astana heye. Her çar alî dîsa li ba hev in. Encam çi derket e nizanim. Temam bû nebû beyanek li ser wî derket derneket nizanim. Lê em dizanin ku li herêmê elbet Îran hêzekî bingehîn e, şiî ye û wek leşkerî jî tê de bi cî bûye. Wek cenabê te jî di bernameyê din de bi milyara pere dolar razandiye wê derê. Heta wê pere ji wê dernexe zû bi zû jî ji wê dernayê. û cîkî stratejîk e ji bo wî. Normal bi ewkê re bi Tirkiyê re eva demekî dirêj e ku bi Tirkiyê re çarqolî diciviyana li ser ku ka li wê çi bikin li ser wana şîrove hevdîtina çêdikirin û li gor wî jî tev digeriyana. Lê lê carekî pêşî de haya te jê heye ku carekî dîsa Tirkiye û Îran û rejîma Esed civiyan lo Tirkiye Rûsya û rejîma Esed civiyan Îran tê de nebû ew ça me got çima Îran tê de nîne gelo Îran li derve dihêlin dixwazin Amerîka razî bikin dixwazin dewletê Ereb Siûdî razî bikin ka eva çi ye paşê îca cara jî Tirkiye li derve hiştin. Dixwazin Îran razî bikin, ji Tirk ji Tirkiye re bêjin binêre tu di nav nav NATO de yî, em zêde baweriya me bi te tune, dikarî sibê ji vir derkevî biçî wî alî û piştî hilbijartinê helwestên Tirkiyê jî hêdî hêdî guheriya nê wisa dixuye ku xwe nêzîkê Ewropa dike, xwe nêzîkê Amerîka dike. Gelo ji wê jî ditirsin. Û her wiha dîsa me serî de got Dem ava nêzîkî meh û nîvekî ye ku li li mintîqê Cizîrê û wiya li aliyê aliyê Îran ve dixwestin rêxistinekî ku bi bi serperiştiya Îranê çêbikin, êrîşê leşkerên Amerî bikin heta çend çalakî jî hatin çêkirin ku Amerîka hêza xwe bi qewet kir, ewan ewkên eskerî anî xiste wê dengê wan hate birîn. Eva çi ye yanî çima wisa dikin? Çima ev sê qolî û îro jî dîsa çar qolî bi hev re diçin? Belê. Belê, spas gelek kek Mêrza. Bi rastî tiştek siyaset e, weko doktor jî dibêje. Rûsya bi gomana min baweriya wê, baweriya wê ne bi rejîma Esed jî tê û ne bi Îranê jî tê û ne bi Tirkiyeyê jî tê. Ji ber vî hawî carna dixwaze terefekî bide alî ji bo nerînê va bistîne ew terefê din nizanibe. Yani eva dema dawî çêbû wa digot digot em hatine bicivin Îran û Rûsya û rejîm ji bo em haziriyê ji bo Estanaya îro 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 çê dibe li Estana îro 16 me 20 mehê li Estana çê dibe em ê haziriyê bikin ka em ê çawa em ê hersî bibin yek li ser Tirkiya da ku ew peywendiyê di navbera Tirkiya û rejîmê xweş bimeşe. Yani Tirkiye seqfê xwe banê xwe hil nede nebe ez ê gelek tişta bixwazim ji rejîmê naa. Wek Rûsya û Îran wê dijî wê derkevin naa. Tiştekî hûn ê yani rejîma Türk rejîma Tirkiye û dê rejîma Sûriyê bigihên hev bi rengekî wilo hesan. Îja çi plan danîne ji bo Estana? Yani îro min xwend li ser Estana wê îro çi bê gengeşekirin. Dibêje Estana bes wê serokwezîra wê li hevdu bibînin. Tirkiye çend xal danîn ber çavê xwe ji wer wilo dibêjin divê dibêje wexta penaber vegerin divê bi rengekî xwebexş bi yanî ew vegerin ne bi rengekî em ê zextê li wa bikin penaberê Sûrî li Tirkiye yanî a di duwa divê em divê em gavê nê pêşerojê munaqeşe bikin ka em yanî wek rejîma Tirkiye wek hikûmeta Tirkiye û wek rejîma Beşar Esed wê çi bikin û çi nekin. Divê ev gavên bê kirin di pêşerojê de hemî bên diyarkirin, bê xuyakirin. Û mesela herî ya dî jî divê divê çareserkirinek siyasî bibe. Yanî Tirkiye wa ev plan ya xistî berçavê xwe goyî rol lestana bi rejîmê rê û bi Rûsya û bi Îranê bide munaqeşekirin, bide danûstandinkirin. Û xala herî giring ji bo Tirkiye dibê mesela li dijî tiştê li dijî terorê derkevin. Yani an jî terora şerê terorê bikin li Sûriye mebesta wê rêveberiya xweser an jî Qesedê Hesedê hêzên demokratê Sûrî ne. Ev her çar xal Tirkiye danî ber çavê xwe îro rewê li Istana bê munaqeşekirin bi rejîma Sûrî re bi hebûna Rûs. Mamoste li wê li wê ew her sê aliyê din jî çend xal danûbîne pêşiya xwe ku ji Tirkiye re bêjin gere tu viya bikî. Bêguman ana ji rejîm çi dixwaze? Dibêje destpêka me em tiştekî bi Tirkiye nakin destpêkê gerek derkeve ji xaka Sûrî û xaka Sûrî hemî bi gelemperî bibe yek xak wek berê. Ev jî ev ti carî nayê qebûlkirin, nayê qebûlkirin û dibêje divê Tirkiye jî bide bide xuyakirin yanî bide wek tarîxê tayîn bikin bê filan demê ez ê derkevim ji Sûriye. Ev jî gelkî zor ji Tirkiye Tirkiye wexta demana ji ber îro hemê pozisyona erebî ya erebê sunna di destê Tirkiye de ye. Ev nikare hema bi rengekî bavêje bê qeres ez ê derkevim ji Tirkiye ji Sûriye û ev yanekê bibin can fîda ji bo rejîmê na vê nake. Mîxail Bogdanov çi dibêje? Dibêje îro ro me xarîtakiya rê daniye di navbera rejîmê de û Tirkiye de gelek xalên cidî me danînin û di estana de gerek ev xal pêk werin. Demek planê Rûsya jî heye di bo vê meselê û bêguman Îran yanî wê piştevaniya rejîmê bike, piştevaniya planê Rûsya bike heger li ber bercewendiyê an di gel bercewendiyê rejîma Sûrî de be. Yanî hersika wê xwe bikin yek li ser Tirkiye, Tirkiye jî we gote got kaxezên wê di nav destê wê de hene zû zû wê xwe bernede di nav destê va hersîka ew jî vê dizane. Yanî we gote jî kerem kir Tirkiye îro dewletek NATOyê. Bi bi tu bi yani têkiliye bi Rûsya datîn, têkiliye bi Îranê datînî. Îro gelek size li ser Îranê hene. Yani vê rîsîko jî dike, bi vî karî bike ji bo ku ew û Sûriye bigihên hev. Ew li berjewendiyê xwe digere. Yani wexta berjewendiyê yê mezin bi dest bixîne Tirkiye, bêguman wê mesela Opozisyona Erebê Sunna wê ji destê xwe berde bi rengekî erzan li hemberî berjewendiyên mezin ji bo Tirkiye. Belê. Belê. Gelek spas. Em vî xalî jî li vir dihêlin. Bes ji kerema te re tiştek balkêş çêbû bi ji kerema te re kek Mîrza. Kerem ke. Doktor tiştek baş got got mesela Amerîka hebûna Amerîka li Herêma Kurdistana Rojava an jî li Sûriye bi gelemperî wê bimîne û berdewam bike. Do Em wek revenda Kurdên Sûrî, Kurdên Rojavayê Kurdistanê Nerwêj me hevpeyvînek an çavpêkeftinek li gel wezîra ji derve ya Nerwîcî kir. Navê en tiştekî gelekî xweşik got. Yani gelek xorta pirs kir got hebûna me wek Kurdê Rojava wê çi bi pêşerojê? Got heta ku Amerîka li wê herêmê ye hûn parastînin û Amerîka planek wê heye dûv dirêj wê li wir bimîne. Yani ev ji bo miletê me dilê têke cî de hebûna me parastiye ku Amerîka li wir bimîne. Belê. Belê, gelekî spas. Em derbazê xala xwe sêya bibin. Eger hevalê re jî xala sêya bînine ekranê, belê. Divê hîn Amerîka û Ewropa ji nêzîkbûna dewletên Erebî û Esad nerazî ne. Ez viya dîsa tême ba dixtor gelo bi rastî Amerîka û Ewropa ji nêzîkbûna dewletên Erebî û Esed nerazî ne ya jî bê bê daxwaza Amerîka bê sinyala Amerîka dewletên Erebî dikaribûn biçin bi Esed re hevdîtina bikin Esad gazî bikin bo Komkara Erebî? Pirseke zor girîng e bi rastî. Bi rastî bi kurtayî ez ê bêjim û zelalî tiştek li ser vê gerdonê çênabe bêt yan tensîq divê bi Amerîka re bike yan divê iznê ji Amerîka bistîne. Ev gerek em vê rastiyê qebûl bikin. Belkî zehmet be jî ku mirov bawer bike, bi hesanî bawer bike. Lê îro em divê em bizanin ku di vê gerdonê de, di vê dinyayê de pênc bira hene, birakê wa yê mezin Amerîka ye û çar bira jî li dora wê ne vê dinyayê, vê gerdonê bi rê ve dibin. Vekirî ji bo ku Doktor pirsekî din ez dibêjim wî jî doktor ew kekî din jî ez wî jî bixime navê Çîn di vî hevdîtinê de li ku ye? Belê kerem kir. Belê. Sîn wekî hûn zanên Sîn bi xwe dewleteke îqtîsadî ye. Yanî bi aborî karê xwe dike heta îro. Û Sîn stratejî jî dişixule. Yanî di aliyê aborî de bi taybet hin negiha wî warî ku beramberiyê eskerî bike û cebha veke li cîhanê di aliyê bi awayekî eskerî bi awayekî rêvebirê dinyayê xwe pêşkêş bike negihaye wê qonaxê serî ku aboriya wê teknolojiya wê gelekî jî pêş diçûye lê hin negihaye wê qonaxê ku bikaribe beramberiyê bi Amerîka re bike yanî pîvana mewazîna bi Amerîka re çê bike heta îro hêza eskerî ya herî muhim e îro û sistêma dinyayî ya ku Amerîka zû de birêve dibe piştî şerê cîhan piştî têkçûna Sovyetê. Înca bi rastî Çîn niha têkla danûstandinê xwe dixwaze têklayê xwe bi Amerîka re baş bike û danûstandinê wan dibin yê ku na wek we dît jî ku wezîrê xariciya Amerîkî na niha yanî Blinken wir bû. Sîn bê stratejî çixulin yanî bo demeke dirêj karê wan bêhna fere ye. Ne weke Rûsya ke Rûsya bêhtir ecele ye. Bi awayekî tektîkî Rûsya tev hev digere siyaseta wê ya xaricî yanî her wiha li ser erdê hûn hemû dibînin. Inca ferqiyek mezin ne qeva Sîn û Rûsya de ye. Ev stratejî çixulin ev tektîkî dişixulin mixa yanî vî awayî gerek em bizanin Sîn cihê wê ev dera û her demî Sîn dixwaze feydê bike di aliyê aborî de û hem jî razî hemû aliya jî razî bike çimku dixwaze bibe hêzeke aborî di cîhanê de dema pêş de yanî bikare bibe rêveberekê aborî ne eskerî û ne îdarî ev cidabûn di vir de ez min xwest vê cidabûnê bînime ziman. Belê. Belê gelekî spas ez bêm ba mêvanê xwe yê dinê. Birêz Kawa tu Çawa dibînî? Yanî Ewropa û Amerîka hê jî dibêjin em ne razî ne ku heta Beşar Esed wan qanûnên ku di 22 54 de me pêşniyar kiriye heta neyê wî astî wana qebûl neke em ne razî ne ku kesekî bi Esed re, bi rejîma wî re bikeve peywendiyê, bikeve danûstandinê û her wiha bikeve nav Komkara Erebî. Hê jî wisa dibêjin lê ême jî wek bêjin hema nîv rojnamevan be jî ya jî bêjin wek tiştê ku em dibînin dixwînin em dibînin ku Ya jî wisa tê gotin ku heta sînyala Amerîka ya jî Ewropa tê de tune be, evane nikarin vî tiştî bikin. Êca gelo bi dîtina te sînyala Amerîka di vir de çiqasa heye? Heye tê de tune ya jî çiqasa heye tê de û ka çi dibêjî Kerem ke? Bi rastî mamoste Mîrza ev mesela nerazîbûna Amerîka û Ewropa ku rejîma Esed nêzîkî dewletê Erebî dibe ez ez ne wilo dibînim. Mesela siyasî polîtîk de em hemû zanin Ewropa jî bi taybetî mesela ew munezematê em karin bêjin yê mujtema medenî yê mafê mirova Yê ku ji 2011 heta îro evê rejîmê tehde gelek li alemê kir, gelek kuştin kir, gelek gelek tehde li welatê xwe kir. Ji ber vê yekê ne hesanî ye ku di 24 saeta de di heyvekê de ku bêjê baş e dewletê erebî gihane rejîma Esed em ê bêjin ev cara taliya li Cedda çêbû dewletê erebî wextê gihane hev cama erebî Komkara Erebî dawe çû ji ji serokê Sûrî re ku hazir bû. Ew bi xwe didin xuyakirin ku nerazî ne. Lê ez bi çi ve girê didim gor ez dibînim ez dibînim bêtir girêdaye bi opozisyona Sûrî ve. Ev muarada Sûrî bi rastî bêtir heger heger ne weke Di ji 2011 heta îro ve pozisyonekê tiştek bedîlek neda neda Ewropa, neda Amerîka. Dest pê kir, dest pê kir hêdî hêdî bêtir hate xuyakirin. Serê sedî not ji opozisyonê mixabin bi bi rejîma Be'es ve girêdayî bû. Em ê bêjin terbeya Be'es e hê. Heta îro jî gelek jê bi Tirkî ve hate girêdan, bi Îslamiye ve hate girêdan. Bi munezematê ku îro di nerîna Ewropa û Amerîka de munezemê terorîst in û ev tiştekî rast e jî. Gelek bi Siûdiyê ve hatine girêdan, gelek bi Qeter hatine bûne ecindê ecindê duwelî. Ev ecindê duwelî oposizyonek gelekî gelekî zeîf li Sûrî derxist. Ji ber wilo jî ez dibînim ew didin xuyakirin ku nerazî ne lê behweriya min heke opozisyoneke baş ba, qewîn ba, tiştekî bi rêk û pêk kiriba wê nerazîbûn serê 100% ba. Divê em ji bîr nekin gelek dewletê Ewropî jî peywendiyê xwe bi rejîma Esed ve qut nekiribûn. Belkî bi nav hebûn bes qut nekiribûn. Heta îro jî peywendiyê wan û eleqetê wan bi hev ve girêdayî hene. Hatina serokê rejîmê Cedda bi rastî ez dibêjim wê gelek siyasetmedarê Ewropî ne bes hikûmet wê bihêlin ku bêtir xwe nêzîk bikin. Xuya dike ev ne behweriya min e ez wilo dibînim xuya dike Ewropî gihane behwerîkê bedîl ji vî nîzamî re mixabin tune ye. Ev behweriya min e lê ez nabînim ino nerazîbûne. Ez dibînim piçek razîbûn jî tê heye rastî. Dengê te Belê, gelekî spas birêz Kawa Ehmed. Mamoste Elbaqî helbet di vir de pêşniyarê te jî yan şîrovê te jî hene. Em dibînin ku rojane dixwînin ku Ewropa dibêje em razî nînin, em qayîl nînin, em naxwazin bi hîç awayî em lê razî nabin ku Beşar bikeve nav ewkê komkara erebî û bibe hevalbend û derî û derga û nizanim çi jê re vebin. Her wiha Amerîka jî carna carna divê bes dibêje gere Beşar ewkê ku danîne 22 û 54 gere bigihîje wê astê paşê ew dike lê tiştekî cidî jî nabêje. Yani helwestek cidî danayne. Mile jî dibêje wela her du jî li dij in, li dij Beşar Esed in ku bikeve nav Komkara Erebî. Gelo bi dîtina te jî li dij in ya çawa ye? Bêguman siyaseta Amerîkî carna dudilî cem heye yanî ew carna tiştna dibêje û tiştna di bin maseyê de jî berevajî wê dike. Lê belê tişte nerazîbûna Amerîka û Ewropa bi alî rejîma Beşar Esed heye û gelek mezin e. Wek yanî vê îro doh bû Brîtanya Brîtanya dewleta Brîtanî dîsa size danîn li ser wezîrê berevaniyê yê Sûrî û reîsê erkanê wê. Demek heye yanî ew ya dua wek hûn zane Amerîka ew qanûna Qeyser heye û qanûna ya Kaptakon heye yanî ew berdewam in. Ew dibêjin baweriya me bi vê rejîmê tune. Îro çiqa alem ser vebin yanî ez berevajî kek karewa ez difikirim çendî yanî têkilî jî çê bibe lê ew bawerî pê namîne. Yanî Joseph Borrell çi dibêje? Ew nûnerê yê Yekîtiya Ewropî bo siyaseta ji derve. Dibêje em ê berdewam bin sezê bidin vê rejîma Beşar el Esed ji ber ti gavê navêje. Li hember wê em ê îro ro mesela 560 milyon dolar em ê bîn em ê peyda bikin ji bo alîkariya mirovatî li hundirê Sûrî û em ê rêna vekin di riya Tirkî de ji bo ev alîkarî bigin hemî miletê Sûrî. Yani ew dilê wan ser miletê Sûrî ye lê belê zanin ku baweriya we bê rejîmê tine îro ew pere berê digiyan rejîmê û rejîm bela dikir. Ena nema wa pera ji didin rejîmê. Demek bawerî tune ye. Arê duwa Gêr Peterson çi dibêje nûnerê dewletê navnetewî ji bo melefê Sûriya. Dibêje yani gavin diplomasî tên kirin bi alî rejîmê gerekî ja rejîm xwe bilivîne. Yani ev tiştekî baş e pozitîf e besî ja gerek rejîm jî gav na bavêje da ku bawerî pê çê bibe û wek siyaseta gav bi gavê gavek ji wa gavek ji opozisyonê bo ev mesele çareser bibe. Dibe ew jî tune. Dibe ana em dixwazin ev ev komîta ya destûrê em vejinînin ji careke dî berdewam bikin çalak bikin rejîm qebûl nake. Ew danûstendinê di nav opozisyonê de û rejîmê de Cinêfê de ku berdewam bibe dîsa rejîm qebûl nake. Ji ber vê hawî yanî Amerîka û Ewropa dibêjin bawerî pêr tune. Civîna dawî di navbera Amerîka û dewletê Xelîc de yê got çêbû. Dibêjin gelek tişt henin pêşiya rejîmê heger pêk anîn wê çaxê em ê karibin pê fikirin em ê va yanî sizaya li ser rakin çi ya Qeyser be çi ya Kiptagon be heger bi rastî Beşar el Esed cedî be. Ez ji te bixwînim kek Mîrza bê çend xal danîn li ber çavê xwe Amerîka dibêje gerek çareserkirina Sûrî çê bibe bêguman û biryara 2254 ya 2015 gerek ew jî pêk were divê gav bi gav yanî gavek Beşar bes bavêje û gavek opozisyon bavêje dibêje divê hebûna Amerîka li Sûriyê bê qebûlkirin ji ber şerê DAIŞ dike ev jî di nav xalê wa de ne. Dibêjin ev dewletên ku penaberên Sûriyê yanî îro cem wan in çi Tirkiye, Libnan, Urdun, Iraq an Kurdistana Iraqê divê piştevaniya wan bê kirin, peran bên dan wan û dema ku vegerînin jî gerek bi rengekî qanûnî bê vegerandin. Dibêje baş e yanî divê şer jî bê sekinandin xwestine ku şer bê sekinandin di demê salekê 12 meha de ku hat sekinandin bi rengekî esasî û ji aliyê rejîmê bi taybetî wê tiştekî gelekî baş wê çaxê bawerî pê bê kirin. û divê hemî deriyê ku di navbera Sûrî de û welatên hawêrdorê bi taybetî yê li Tirkiya heta bi nav dikin dibê Babil Hewa, Babil Selam û li Arraî dibê ev bê vekirin ji bo alîkariya însanî bo çikê. Dibêje qanûnekî hazir heye, qanûnekane hazir dê meha hefta wê bê derxistin û Amerîka derxe ji bo va derya veke rejîm xwest nexwest wê va derya veke ji bo alîkariya însanî bigê miletê çik. Ya di du alî ev kesên cem wa girtî li cem rejîmê divê hemî bê merdan yanî çima heta ana hatine girtin. Çi jî dibêje dibe dema ku xelk vegerin divê ti carî neyên muhasebekirin. Tabi xalin gelek hene yanî dema ku Amerîka yanî nûnerên Amerîkî çûn Xelîcê û ev peyman di nava dû danîn ev ne ji demek dûr bû ev vê dema nêzîk de bû nehê meha şeşa de bû. Erê û dibêje jî em ti carî va saziza siza ser ranakin heta ku rejîm gavin baş bi alî çareserkirina siyasî li Sûriye neke. Belê. Belê gelekî spas. Eger mêvanê me tiştekî din lê zêde nekin em derbazê xala xwe çara dibin. Wa diyare tiştekî tune. Doktor dixwest biştal xuyayê? Belê hema min xwest hinekî Kerem ke doktor. Mamosta bi rastî bi awayekî gelek zelal û bi awayekî gelekî rêk û pêk şîrove kir rewşa giştî. Bi rastî anîna yanî anîna ew ew dawa daweta ew daweta ku boyî yanî vexwendina ku boyî boyî Bişar Esed çûyî şa hatibû şan hatiye şandin û Bişar Esed li gorî wê çûye Ceddayê tevlî komka civîna Komkara Erebî bûye ew Bê guman Amerîkiya û Ewropiya berî hemû tiştî tensîq û şêwir û danûstandin û razîbûna wa standine ser emelekî ku tiştê ku mamoste niha anîne ziman ku ew di çarçeva Camea Erebî de ku Şam gava bavêje, Esed gavan bavêje va daxwaziyê ku ew weke em bêjin girtiya berde و nêzîkî opozisyonê bibe ew yanî daxwe tiştê ku Amerîka jê dixwaze Ewropa ji Şamê dixwaze ji Esed dixwaze ku pêk bîne yanî ne mena wê ye em Komkara Erebî Esed dawet kirin ku mana xwe li dijî Amerîka û Ewropa radwestin na Ti cara dewletên erebî yanî em karin bêjin bi nemaze welatên Kendavê û herwiha Misir û herwiha bêguman dewletê ereb îhtira yanî hev têkilahî we gelekî baş hene bi Ewropa re bi Amerîka re ne mumkin e bê tensîq û bê tefahim ne mumkin yanî ev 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 vexwendina ku rêkirîn ji Esed re ne bê ilmê wan e. Lê ew li ser emelekî wek mamoste jî anî ziman siyaseta Amerîka gelekî berxwere ye. Yanî ya Ewropî û Amerîkî hûn dizanin. Yanî hemû rêya deriya dihêlin vekirî ev siyaset e. Yanî xwestin ew jî mihaweleke ku belkî ji bêyî Îran û bêyî Rûsya bikarbin Esed mihaweleke ku bîne cama Erebî ku li wê derê bikarbin qeziya Sûrî pêş bibin di aliyê aşîtiyê de. Bi kurtayî dixwazim vê bêjim. Belê gelekî spas. Em derbazê xala xwe yê çara bibin. Hevalê me belê. Hûn dizanin nêzîkê sê çar salî bû ku ev opozisyon ev grûpên ku niha carek din hewl dane ku dicivin sê çar sal bû deng ji wan tune bû. Lê ji nişka ve da li dest pê kirin li Parîsê û li Brukselê civîna çêkirin. Êje ev civînên ha bi rastî heta niha yek ku dixew de bû mîna ku çawa ji nişka de wa piştî ku me behs kir Beşar Esad çû Komkara Erebî ewana jî hatin Komkara Cenewre û nizanim Fransa Parîsê yani evana dikarin çi bikin ya jî çi rola wan çi ewkê wan heye di nav ewkê de û Kurd li ku ne di vî platformê de. Gelo doktor ama ji te carin dest pê bikim. Bi rastî bi kurtayî ez ê bêjim tiştekî nû tune ye. Her cara gelek civînê vî awayî çêbûne wê hin jî çêbibin. Ew tiştekî nikarin ser erdê biguherin. Çimku merhela merhela ku niha em tê de gihaye wê qonaxê êdî yanî pozîsyona Sûriya ji destê xwe derketiye. Êdî muarede nemaye, muarede rastî nemaye, ketiye destê Tirkiyeyê de û ketiye yanî bi awayekê din jî ketine destê Rûsya û ketine destê Rûsya de. Muarede bê xwe yanî îro roj em karin bêjin ew ketine yanî muareda Sûrî bin kontrola Tirkiye û Rûsyayê de yanî ew li gorî wan tev hev digerin muarada yanî weke berxwedan û weke şoreş nemaye di rastiyê de mirov gereke rastiyê bibêje inca ev tiştê ku dibin mihawelatên em karin bêjin rewşenbîrê mihawelatê rewşenbîrî ne mihawelatên siyasî ne diplomasî ne yên ku Em karin bêjin demê wan hinekî derbas bûye. Eger piştgiriya em welatên yekbûyî Amerîka, Ewropa ji wan re tune be we tensî yekîtiya xwe ew ên hundir de eger bikaribin xwe ev bikaribin ev rêberiya xwe ji bin rêberiya ku wan rêve dibe îtîlafa û munezematê wê ku xwe bikaribin ji jê xwe ji wan xilas bikin û di hundir de jî wan fesaîlên murteziq ji Daiş û ji Nesra û ji Qaîda bikarin piştgiriya Amerîkiya û Ewropiya, em behsa muarada Sûrî dikim, û her wiha xwe nêzîkê Kurda bikin belkî bikaribin dema pêş de bi Şamê re bin çavdêriya Amerîka û Cinêfê bikaribin dema pêş de bigine helna. Di helalê hazir de tiştekî nû yanî wê nikaribin tiştekî biguherin. Gelek spas doktor ez bêm ba mêvanê xwe Kawa. Birêz Kawa me behs kir me got çar sal bû tu deng ji van tune bû belkî carna derdiketin nizam çi lê cara ha bi serperiştiya ew kê jî Gir Peterson û heyetekî pê re civiyane ku Û piştê vî ew kî dest pê kiriye yanî piştê ku Beşar Esed çû Komkara Erebî ji nişka ve da ev civîna çêbû. Lê li vir li vir tiştê ku li me eleqeder dike ku me nigeran dike Kurd di vir da tu rolekî wan nemaye yan jî tu rolekî wan tune. Doktor behs kir ku ku ew grûbana bigihîjin bi Kurda re li hev kin lê birêz doktor ew grûbana Hebûna Kurda qebûl nakin. Wek Beşar Esed difikirin. Piraniya wan a. Ji bo wê jî mustehîl e ku ewana nêzîkê Kurda bibin. Heta ku nêzîkê Beşar nebin nêzîkê Kurda nabin. Sûrî ne Ereb in û wisa dixwazin. Lê Kurd piştî em bêjin civiyan êdî dicivin Kurd dikarin li vir çi bikin? Hêza Kurda heye ku tiştekî bikin tê de. Belê. Belê baş e. Bi rastî niha min xwend mamosteyê hêja Ibrahîm Biro ser mesela Bîderson û gav bi gav mulahezeke xwe danîbû bi erebî. Wek ku mamoste Ebdulbaqî jî anî gotinê mesela gav bi gav di neqeba opozisyona Sûrî û rejîmê de ha ku ev grûp digihine hev ya herî muhim Ew bû ku em ne behweriya min e lê ez dibînim wextê ku Beşar el Esed xwe gihande Komkara Ereba karîbû xwe nêzîk bike. Ez behwerim belkî belkî nerînin hene, nerînê erebî hene dixwazin vê opozisyonê nêzîk. Wek întegrasyonekê nêzîkbûnê çêbikin neqeba wa û vê rejîmê de. Li vir ya muhim behweriya me ew e ku hêza eskerî hebe. Divê em ji bîr nekin wextê ku rejîma Esed gelek jê dûrî rejîmê ketin, bêtir kesnê hêznê eskerî bûn jî. Hêznê eskerî li Parîs hene. Em naxwazin kesî bi nav bikin bi rastî. Wilo tehafuza kevê te dît hemû ecinde ne, hemû îtîcahat in, kes nema zanê kî bi kê ve girêdayî ye. Lê wextê ku îro rûniştin çêdibin, civîn çêdibin, heke li Bruksel bê, heke li Parîs bê û rola Kurda pê re, ez dibînim tiştekî baş e ku Kurd karibin bi opozisyona erebî re bidin û bistînin. Ev behweriya min ne şaşîtî ye, her divê hebê. Peywendî divê hebê, tikilî divê hebê, kontak divê hebê. Ji ber îro wextê ku em Kurd bi taybetî evê ku li Ewropa mane heke ene kese bin, heke heke grûpnê dî bin, her bibe ya talî heke em mafê xwe bixwazin, em heqê xwe bixwazin bi rastî wekû ku çawa li Başûrê Kurdistanê ji Bexdayê dixwestin Kurd jî wê mafê xwe ji Şamê bixwazin. Heke ev opozîsyon nêzîkî rejîm bûn, emelîke siyasî çêbû, hêdî hêdî vegerandinek çêbû, wek ku mamosta Abdulbaqî jî got, muaredek, opozîsyon karibê vegerê, bê muhakeme, bê hesabê wan nekin, baş e ku roleke Kurda hebe. Behweriya min rola Kurda zeîf e. Zeîfbûna wê jî girêdaye mixabin, mixabin, mixabin bi zeîfbûna tevgera siyasî Kurdî. Wextê tevgera me siyasî hêza wê heba, qewîn ba, em ê wê gotina me jî bêtir ba. Lê mixabin ev tiştekî heta niha tune ye. Hêvî ew e ku bêtir nêzîkbûn di tevgera siyasî kurdî de çêbibe bi dengekî ku em karibin bi opozîsyona ereba jî. Opozîsyona erebî gor hevdu dirûnê behweriya min baş e ku bi kurdan re rûnin, baş e rûniştin jî çêdibin. Doktor Heval jî anî gotinê ji sala 2011 ve rûniştin çêdibin, li Berlîn çêdibin, li Bruksel çêdibin, li Norwêc çêdibin, li Swêd çêdibin, li dinyayê hemûkê çêdibin. Mixabin tiştek dernakeve. Rûniştinin beyana derdikevin lê yê ku qerarê didê cih nêjor in, ecindê siyasî ne, gelek istixbarat dewra wa tê de heye. Wextê ku nêzîkbûn çêbê baş e. Ez dixwazim tiştekî tenê bêjim heke hûn derfetê bidin. Ez hêvî me ku ji ber ez bi xwe jî çalakvanekî tevgera sivîl im ku îro Tevgera sivîlî kurdî karibê bi tevgera sivîlî erebî jî peywendiyê û kontakê çêbike. Ev jî tiştekî baş e ji me re. Ev jî ji ber çi? Ji ber divê em ji bîra nekin. Berî 2011 wextê rejîma Be'es hê Sûrî em ê bêjin ev tişt tune bûn. Em ji kurdan re wed'ê me gelekî xerab bû. Tevgera me siyasî Ew tevgera sivîl jî peywendî bi neqeba me û miletê ereb li vî welatî nîgetîv bû, tiştekî selbî bû ne îcabî. Hebûn, em karin bêjin serê 10% kontak hebû di nav partiya de bi hev re lê milet dûrî milet bû. Niha ji kurda û ji ereba tê xwestin nêzîkî hev bibin. Karê sivîl nêzîkî hev bê û tevgera siyasî jî baş e ku nêzîkî hev bê. Heke Di em ê bêjin di musteqbelê Sûrî de roleke Kurda çêbê bo roleke îcabî bê û baş bê ev ev hêvî ye. Rola pirs ew e rola Kurda di va civîna de bi rastî gor ez weke mutabeet dikim heta niha tiştekî mezin nîne lê ez hêvî me tiştek çêbibe. Belê gelekî spas. Ez îca werim dîsa ba hevalê xwe mamoste Tu çi dibêjî? Rola Kurda dê çawa be? Yan jî Kurd dikarin tê de rol bigirin? Ew ew taqeta Kurda, ew lihevkirina Kurda, ew hêza Kurda heye ku bikaribin di vir de ev ev grûbên ku eva çar sal bû nîvmirî bûn, nemirnejî bûn û ji niha ji nişkav de piştê piştê ku Beşar çû Cidde evana jî niha îca çûne Parîsê û Cenevê pêşwaziya Peterson gelo Kurd li vir hene ya tune ne ku hene dikare rola wan çi be ku tune ne dê çawa bikarin bikevine vira ya jî dixwazin bikevine navê. Belê spas kek Mîrza. Silav û rêj bo hemî kesên ku temaşevanê gul me dinerin û komentara dinivîsînin. Bi taybet kek Brahîm Biro rêz û silav bo wî ew jî serkirdekî Kurda ye tiştekî baş dinivîsîne. Bes ez ê vê şerove bikim paşre ez ê vegerim pirsa te kek Mîrza. Dibêjî dema ku dibêjî gav bi gav Geir Peterson dibê rejîm ti carî ew opozisyonê berçavê xwe nabînin. Dibê tiştek li cem wa tune ku bidin min heta ku ez gavekê bi alî wa bavêjim. Divê eger danûstandinek çê bibe di navbera min wek rejîma Beşar Esed û dewletên navnetewî. Yani ev vê dibêje ya dua mesela heyet tefawud ya go heyet tefawud yani komîte ya danûstandinê ya opozisyonê di gel rejîmê çi dikin Kurd bêguman tê de nin ez bawerim kek İbrahîm tê de yê dema gul cinê fêrûdinên. Yani kek Mîrza em vegerin holê yani em ew Ereb dewletên nav cîhanî kî bi çareserkirinekê ku dema ku ji Sûriyê bibînin bêguman wê li Kurda binerin ew jî beşek in netewek di vê welatî de. Ti carê wan nikarin piştguh bikin. Yani heta rejîm bi xwe vê ê ara bi çareserkirina çê bibe li Sûrî ya siyasî new nikaribe Kurd nemanin. Îro Kurd bûne reqemek reqemek hêjayê mezin û bêguman yani eger rêveberiya xweser çendî rexnê me lê heye ew hêza wê yê eskerî heye Kurd henin bi partiyê xwe bi bi mirovê xwe bi leşkerê xwe yani ew çi çê bibe di pêşerojê de Kurd wicûda wan e. Dema ku Beşar Esed çû nav komizaya Erebî an jî cema Erebî li vir dîtin ku çareserkirinek dibe ku çê bibe pê nêzîk ji bo Sûriye û gelek insan hene yani dewletin henin wekî dijî milletê Sûrî ji vê opozisyona kevin aciz bûnin. Dixwazin alternatîvekî dî peyda bikin. Û di wê demê de wek sîgnalekê ji Siûdiyê çû civa kesên dewlemend yê Sûrî ku komît ku ji xwe re kongerna çêkin li Ewropa hûn karibin pêşerojê hûn bibin beşek ji vê rejîma nû taze ya ku li Sûrî wê çêbibe. Ji ber vî ew kesê ku kongerek li Parîsê çêkir yekî dewlemend e. Hemî kesên hatin cem wî Kurd jî di nav wa de bûn. Sê çar komelên civaka sivîl yê Kurda di nav wî de bûn, di nav wa de bûn. Dixwaze ew jî wek laşekî ew ne ewî digot digot ne laşekî siyasî digerim ez laşekî dixwazim wek ji komelên civaka sivîl ku pêşerojê karibe xizmeta miletê Sûrî bike. Yani ew mebesta wî bû. Her wekî civînên ku li Cinêfê çê dibin di riya Geir Peterson an di riya çi kesî de bi bêguman hebûna Kurda heye. Belkî lawaz bi hebûna wa lê belê wê xurt bibe. Yani ana di dema vê dema ana de grûpên dî hen ew jî Erebê Sunnan in, dewlemend in li Ewropa dimînin, dixwazin hemî netewên an pêkhatiyên Sûrî bidin ser hev. Ez bawerim nêzîk wê kongerek li Bulgarya çêbibe, ez jî karim ez ê hazir bim tê de wek nûnerekî Kurda, gelek nûnerê Kurda wê tê de hebin. Em ji yek ji wan em ê li wir hazir bibin. Ew çi çêdibe, çi karin ava bikin wê demê yani em karin bibin zimanê milletê xwe li wir em karin heqê xwe yani bixwazin bi eşkere bixwazin qebûl bikin gelekî baş qebûl nekin dîsa em ê xebatê bikin ji bo bê qebûl kirin. Bêguman çi çê bibe pêşerojê de hebûna Kurda wê hebe wê mafê wa jî gerek misewger bibe wext dema ku em em bihêz bin Partiyê me bihêz bin, em yekdeng bin, em karibin bi rastî xwe biçespînin ji wî milletê hewêr dora xwe. Belê. Belê gelekî spas. Eger tiştekî din ê mêvana tune be ku lê zêde kin em derbazê xala xwe yê dawiyê dibin. Diyar e tişt tune. Belê we jî bihîst çend roj berê ya jî çend hefte berê niha Rêveberiya Xweser îlan kir ku ew girtiyên DAIŞ'ê ku li binê ewkê wan dane, hîmaya wan dane, ji bo wan dadgeha dirust bikin, wana darizînin. Lê gelo pirs li vir ev e ku piraniya wan ya jî ji seda bêje notê wî xelqên ji derve ku çûne li wê derê û bûne endamê DAIŞ'ê li wê şer kirine hatine girtin. Gelo darizandina van dê Rêveberiya Xweser ew tiwanayê wî, ew hêza wî, ew quweta wî heye ku vana darizîne yek, du du, du du û ji binî ve ji Ji aliyê din ve jî gazî dewletên din dike ê ku kesê wan ê ku hemwelatiyê wan li wê ne dibêje werin hemwelatiyê xwe bibin. Yani eva eva du tiştê ji hev nakok in hem werin hemwelatiyê xwe bibin eger man çend heb Sûrî ewana jî em darizînin gelo mesele ev e ya jî bi rastî ew hêza wî heye ew taqeta wî heye ku wana darizîne ku ceza da wan wana çi bike ew jî heye. Wê bi davake. Daliqîne wê bixe zindana ku heta dawiya emrê wan ya jî dê çi bike ew jî em nizanin. Ez dixwazim ji we bipirsim. Doktor tu çi dibêjî? Gelo ew hêza rêveberiya xweser heye ku bikaribe wana da darizîne û a duduya eger ku wî dike ji binî ve jî daxwaz dike ji welatên ku hemwelatiyê wan li wê ne girtî ne dibêje werin vana jî bibin ewa çawa li hev dike? Belê. Bi rastî ev pirs pirsekê zor girîng e. Ji ber ku ev pirsaya girêdayî terorê, terora cîhanî û eleqedar e jî bi dewletên gelek dewletên mezin re yanî yên Ewropî ne û yên ji dervê yanî bi taybet Ewropa Rojava ku ew eleqedar in pirsa Sûriyeyê re و herweha jî hebûn yanî hebûna wan jî li Sûriyeyê jî mezin e. Bi rastî darxistina de de yanî mehkemekirina van bi hezaran yan bi hezaran bi hejmareke mezin e bi rastî gorî dibêjin ne wilo hêsan e. Berê hemû tiştî girîng e mehkeme ew tensîqeke wê bi mehkemê van dewletê ku muwatinên wan hemwelatiyê wan di nava terorê de cî girtine divê nûnerê wan jî amade bin divê ew nûner jî hakim bin divê pispor bin divê cînaî bin divê hiqûqnas bin û ji bilî wê girîng e UN yanî Umem Muttehîdê li ser meselê ceramê şer û irhaba dewlî divê divê munazama munazama yanî wekî gotî Yekîtiya Gelan ku ew ew çavdêriya îrada navdewletî dike divê ew jî pê de be nûnerê wan bê tensîqa wan bê kar bê piştgiriya wan û herwiha Yekîtiya Ewropa û heta Welatê Yekbûyî Amerîka yanî divê bi rastî haziriyeke gelekî mezin jê re çêbibe ne wilo hesan e gelekî jî teklîfa wê mezin e we aliyat tiştê yanî ew mehkema dadgeha ku taximê ku bê avakirin aliyatê ku bêne çêkirin û we herwiha nîzama nîzama mehkemekirin mehkemekirinê ne hêsan e gelekî teklîfa wê mezin e we bi serê xwe jî bi îdara xweser nikare mehkemeyê ji wan re çê bike bê piştgiriya UN û herwiha di Yekîtiya Ewropa û heta Amerîka û welatên ku nemaze yên ku wek min niha got hemwelatiyê wan di nava di nava terora cîhanî de li Sûriyeyê cî girtine. Tu nikarê muwatinê wan tu edam bikî yan jî tu wan mehkeme bikî. Divê ew hemû amade bibin û her wiha divê bi aliyeke cîhanî weke Eyn Lahayî meselen em nabêjin weke Lahayî yanî şeklekî wele piçûk jî ya em bêjin sîxet yanî bi teşe teşeyekî wele piçûk jî di aliyê qedaî de di aliyê îdarî de di aliyê di aliyê di aliyê dadgehkirinê de û di aliyê dana mehkemekê yanî ew mesela mesela celsatê muhakema divê hemû bi awayekê rêk û pêk tenzîm kirî li gorî aliyatê cîhanî qanûnê dewlî û yê ku yanî qanûnê mehkeme mehkeman yên cîhanî yên ku mu'terif in ji aliyê UN ve ji aliyê welatên yekbûyî ve û herwiha ji aliyê Ewropa ve Yanî îdara xweser jî bê wan wê neke. Mihaweleke niha dike yan jî wekî ragihandinekê hatiye kirin lê belê gelek xazirî û yên praktîkî, meydanî û wekî gotî lojîstîkî jê re lazim in. Belê û ne hewqasî hêsan e. Belê gelek spas doktor. Birêz Kawa cenabê te çi dibêje? Doktor gelekî bi berfirehî behs kir dibê ew welatên ku kes û karê wan hemwelatiyê wan li wê ne li wê di wî mehkemeyê de bin bi hakimê xwe bi sawciyê xwe bi nizamçiyê xwe û her wiha welatên Ewropa û Amerîka û welatên ku li wê ana hazir in ew li wê bin û werhasil ew kekî terorîst ew kekî navnetewî ye dibe acendekî navnetewî li wê be ku bikaribe terorekî wiha navnetewî darizîne. Ka tu rêveberiya xweser bi serê xwe çawa dê bikaribe vî bike, dikare bike ya jî eger nikare viya sebebê ku viya anî ziman çi ye? Yani daxwaz dike ku ew werin bikin. Bi rastî Doktor Heval hema ez dibêjim gelekî di vê mijarê de got. Gelek tiştnê qanûnî gotin, tiştnê rast gotin, Yekîtiya Ewropa û ev dewletê mezin ji wa tê xwestin. Li vir pirseke tê gotin, li Libnanê kesekî weke Refîq Herêrî hate kuştin bi rêke terorîstî heta îro mehkema wî teva nebûye heta îro. Ez nizanim ez bijim bi hezarê Daîş girtî ne, hebsçî ne li Rojavayê Kurdistanê. Li Başûrê Kurdistanê pêşmergê Kurdistanê, hêzê pêşmergê li Kurdistanê, li Şingalê gelek gelek xwîn rijandin. Li Rojavayê Kurdistanê YPK gelek xort, gelek keçê Kurd şehîd çûn û xwîneke zelal, paqij rijandin berember ji va DAIŞ'a. Ji vî fikrê genî bi hezara hatine girtin. Bi rastî ne tiştekî wilo sehl e ku mehkema wa bibe li Rojavayê Kurdistanê. Ez dibînim weke ku Doktor Heval got ez ez pê re me ev gerek tiştekî diwelî be. Gerek e dewletê mezin ew derbasî vî tiştî bin. Mixabin heke niha werê gotin û bela bibe ber ev dewlet werin va kesê xwe bibin wa mehkemeke bikin ev behoriya min e wê ev kesê DAIŞ ji ber xwe jî anî gotinê sêrbê wa ji derveyî herêmê ne. Bêtir Ereb hene, Tûnisî hene, Cezairî hene, Mexribî hene, ji gelek ji va kesa hene. Heke vegerehana welatê xwe DAIŞ in û DAIŞ wê bimînin û heta DAIŞ bimînin her ji herêma Kurdistanê heke li Başûr bê, heke li Rojavayê Kurdistanê bê her dîsa tiştekî nebaş e û tiştekî xeter e ji herêmê re. Mixabin gor em gor tê gotin gelek cara şaşîtî li Rojavayê Kurdistanê bi xwe jî çêdibin. Îdara li wir jî gelek cara gelka belkî hinka diberdê gelek kesin hene fêdê dikin ku hinka diberdin pera ji wan distînin. Ev hemû jî ev sistêm sistêmekî kuştine jî Rojavayê Kurdistanê re. Ev kesê ku wilo dikin ez bi zelalî dibêjim û ez bê tirs jî dibêjim hurmet û îhtîrama wê xwîna şehîdê xwe nagirin. Heke li Başûrê Kurdistanê bê, heke li Rojavayê Kurdistanê bê. Mehkema va kesa divê mehkemeke internasyonal bê, divê mehkemeke duwelî bê. Îdara zatî bi rastî behoriyê min nikarê mehkema va kesa bikê. Gelek tişt jê tê têne xwestin mixabin ew tişt tune ne yanî. Wextê tîro 2000 3000 insan mehkemeke bikê mesela tehma terorîstiyê gelek tişt têne ji tê xwestin. Tiştnê qanûnî ji têne tê xwestin, tiştnê lojîstî ji têne xwestin û bi taybetî pere têne xwestin û ev her tê tişt mixabin tune ne. Weke min got rêz û hurmeta wa şehîdê ku şerê va DAIŞ kirin û xwîna zelal rijandin gereke mehkema wa bibe û newne berdan. Ez karim Gelek gelek spas. Mamosta Elbaqî pirsekî din bi awakî din bipirsim. Kerem bike. Gelo ê me Kurda destûrekî me yê bingehî ya jî ewkek me yê qanûnekî me yê bingehî heye ku em bikaribin terorekî navdewletî li welatê xwe darizînin? Bêguman na. Yanî bi rastî ev di bi nav gotinê min de bû min ê vê bigotana. Zanî gelek çîrokê vê meselê hene. Mesela Rêveberiya Xweser dixwaze vê mesela holê an jî kampa holê bi kar bîne. Yanî tê bîran berî demekê çend salekî, du sal, sê sal komîtek ji Rêveberiya Xweser hatin Oslo, hatin Nerwêc. Wek danûstendinekê bi wezara ji derve kirin, gotin em ê vê melefê yanî wê fayla DAIŞ hemîkê em ê bispêrin we ya ku di nav destê me de yê. Li hember wê hûn ê bide bêjin em ê ev rêveberiya xweser em ê wê bidin nasîn. Yanî em ê îtirafê pê bikin. Rabû hikûmeta Nerwê çi bersiva wa da got herin baba herin melef hemî ne destê we de ye heta ku hûn vê muqayedê bikin heta vê danûstendinê hûn mer dikin nû em ê îtîrafê bi we bikin muqabilê hûn ê vê melefê teslîmê me bikin. Rêveberiya Xweser wek ku heval ana Doktor Mehmed Cuma got ku propagandayê û eger karekî wiha jî bê kirin wê karekî ne proof be. Ne profesyonel nava tune ne yani qadî nava tune ne. Wek te got qanûn tune ye yani rêveberiya xweser ez neba werim heta îro roj xwe ya sak daniye ji bo heta ew dibêjin mehkema gel nav dikevana ew şole yani heta yek yekî ji mir got ku mehkema ku heye yek bi sefa pêncane xwendî wî kirine qadî. Yani bi rastî karî sak e eger eger heta bi mentalîtetê wilo hizir bikin fikir bikin wê tiştekî gelekî xerab be. Tiştek bes tiştek heye rêveberiya xweser ji ber hêzeke bêguman ew Hasan Qesed Hesedê danûstendin navbera wê û dewleta çêbû ser mesela Daiş. Bi kêmasî navbera wê û Iraqê. Ji ber gelek ev Daişî Iraqî ne. Usulê wa Iraqî ne. Nûnerê nûnerê Wezareta ji Derve yê Iraqê çi dibêje? Dibêje heta ana me 5569 Daişî me ji holê me anîne Iraqê li ser deh cara. Digel têkiliya bi Qesedê re. Ew navê Qesedê de tînin zin nabê rêveberiya xweser. Demek yani bin destê Qesedê de ne. Ev çê dibe û dibêjin heta îro 12,000 Daişî henin. 3,000 ji wa beyanî nin. Yani eger Ewropî bin an dewletê Ereban yê dîtir bin yani ne xelkê Sûrî nin. Tişkî dî wilo berguh dixin dixwazin ev kesên Daişî di nav destê wa de bê ne Daişî ne. Çi dibêjin? Dibê dema ku me êrîşî Daiş kir, welatiyên wê herêmê reviyan, dema ku reviyan me wa girt, me wa gotin ew jî Daiş in. Bi xwe ne Daiş in. Ew welatiyê wê demê wê herêmê ne yê ku di bin destê Daiş de xwelî dibûn. Heger ev mesela hanêkê wilo derbas kin, Demek wê gelek insana berdin bi qabilî wek weke kawa gon pera bin ji ber îro tirsek heye ev ev miletê ev Daeş yê gon henin li kampa holê erebê wê herêmê ne û xwediyê wan in yanî ne îro ro lawikekî vê eşîrê di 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 nav Daeşiya de ye ew misteed milyonek du milyon sê milyon pera bide rêveberiya xweser li hemberî ku wî lawikî birevîne an derxe. Ev jî işaret dike kare kare mesela invîstêra bibe divê meselê dine dê mehkema wa bikin ji bo xelk werin xelkê xwe bibin zarokê xwe bibin. Bêguman yanî çi mehkeme bê kirin wek doktor jî got. Mamoste ji bername ket. Xwe jê ket. Heta heta ku mamoste Elbaqî tê doktor peyvê xwe yê dawiyê ji xwe em hatin dawiya bernameyê vay ha mamoste kerem kir. Bibûrî wala wilo ez pengizî nizanim bi xuyayê Erê erê. Tiştekî dî min dixwest ez bêjim. Çi mehkema got çê bibe got doktor jî got divê mehkeme navnetewî bin kesên pispor bin mesela terorê terorê insanekî tu mehkeme dikir bi ser esasê terorê Divê ew dokumentê wî hebe, divê muhamiyê wî, muhamiyê berevaniyê wî hebe, parêzgehê wî hebe. Divê ew mehkeme, mehkeme jî ku bê avakirin, mehkeme gelek pere jêr divên. Ez bawerim imkaniyatê Rêveberiya Xweser di vê meselê tune ye. Yani ew mehkema biçûk li Ewropa çêdibe bi sed hezarê euro xerc dibin ser. Kan ev mehkeme ke mehkeme şixulê xwar û xwarzê civaka sarçê bike û mesela dîne hema şixulê wilo ka wer ka te çi kirî û hema ter berdayî û ancî tu wer têka xebsê. Du ew aliyet yani ew mekanizm cemaatine ye ew kesên pispor cemaatine ne. Ez bawer im got kek doktor Mihemed Cuma got mesela propagandayê û wek doktor wek mamoste Kawa got mesela ibtizazê yani xelkê bêjin û eger kurê û hebin werin bibin muqabilê ew qas pere ji bo hinekî dewlemend bibin rêveberiya xwe hinek hinek bi vî rengî difikirin dibêjin ev mesele heye yani yani xelkê wê li hundirê bajarê Siça Qamişlo wa ew telefona ji me lê dixin dibe ev tişt heye yani û çê dibe wek Kawa got ev tişt çê dibe. Cê mixabiniyê ye ew yani tê bîra me berî par bû wexta êrîşî zindana Siça kirin. Di wê êrîşê de gelek ji wa revandin. Gelek ji wa derketin. Belê. Yani karin tektîka nûlo bikin. Ji vana mesela vê mehkemê kirin ji xwe tektîk kar eno vê kar bînin heta demekê karibin wal nêvîxin. Û ew ev jî mesela ne bawerim rêveberiya xweser eger bi vî rengî difikire wê ne ji ber xwe ve be wê sîgnalek ji Amerîka jî hebe li ji wa xelat bin çi rengî ji renga. Yani kar ev jî hebe. Yani ev sînaryo jî kare peyda bibe. Belê spas. Belê gelekî spas. Gelo Amerîka dixwaze ji wan xilas be ya dixwaze li wê bihêle ku hebûna wî jî ji bo wî ye ew jî heye. Em hêvî dikin ku rêveberiya xweser ew tiwana ew hêz ew quweta wî hebe ku bikaribe li wê destûrekî dayne. Bikaribe mehkemekê adil bike hem ji bo wî hem ji bo giştî em hêvî dikin ku sîstemek wisa bikaribe dayne ku pêşerojê dê bibe bingeha mehkema welatê me. Belê Doktor Kawa te tiştekî bigota? Ez ne doktor im ez Kawa me bes mamosta Mîrza hek bes te derfetê bes min dixwest ez tiştekî Kerem ke û gotinê xwe dawiyê jî bêje bername xilas dibe. Baş e ez Mamosta Ebdulbaqî yanî gotinê ser mesela DAIŞ min dixwest bes tiştekî biçûk bêjim bo ez şaşî newe me fêm kirin. Ji ber îdara zatiye û ji ber Kurd in, Ereb in, Siryan in, Kildan in gelek kes tê de hene. Mixabin wek min got carek dî ez bi zelalî dibêjim ev gelek kesê Ereb di vê îdarê de hene jî ew wek Kesê sistêmê Be'sî kevn in. Me ev pê qesd kir ku pera dixwazin, îptîzazê dixwazin ku xelkê xwe derxin. Kurdê me jî hene, kakawa, Kurdê me jî hene wa jî ew ji pera dixwazin. Na, na, mixabin, mixabin, yanî bêguman ez vê jî dibêjim, ji ber wilo min got, min got heke rêz û îhtîram ji xwîna zelal ya şehîda hebe gerek ev tişt jî betal bibe. Min dixwest ez bêjim. Heke ez karibim gotina xwe îtalî jî bêjim bi rastî. Kerem ke. Ez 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 gelekî spasiya we dikim we derfet da min ku ez îro werim ez jî bi horiyê xwe gotinê xwe bêjim. Ez ez hêvî me jî ku îro ev menber hûn bi xwe jî bêtir hûn rê vekin ji tevgera sivîl re. Tevgera sivîl bi rastî baş e gelkî ez ez behwerim Wextê yek bi Kurdistanî bifikirê û bi cîhanî xebatê bikê, divê em em Ewropa sala 2015 ve piştî wê bi taybetî Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku hatine Ewropa ne bi sedan e bûne bi hezara. Malbet hatine, xort hatine, zarok hatine, hinek hatin deh salî bûn, Niha bûne 18 salî. Mesela xwendinê, mesela bîldong, mesela tehlîmê, mesela întegrasyonê ev tişt gerek yek gelekî ser biseye. Mixabin, mixabin, mixabin tecriba me li Nemsa, li Almanya dibêjim lo gelek komele nû çêdibin, gelek Kurd gihane behwerîkê mixabin dixwazin komela û muesesa çêbikin ku karibin cihkê ezayê ji xwe re bibînin, ser miriyê xwe fatîhê bixwînin û zêdeyî vê naxwazin. Ev Tişt ku bimînê wilo bi rastî êşandinek gelkî mezin e ji tevgera sivîl re û ji tevgera siyasî re jî. Ji ber wilo ez hêvî me, ez rece me jî ku rê vebêj kesa re ku karibin behoriyê xwe bêjin, ku karibin îro tevgera sivîl bêtir yek guh bidê, yek nêzîk bibê û yek di behwerîkî de bijî. Tevgera sivîl ne bedîl e ji tevgera siyasî û tevgera Siyasî jî ne bedîlê ji tevgera sivîl re. Divê nêzîkî hevdû bibin, divê kar bi hevdû re bikin ji bo miletê kurdî û ji bo tevkîreke wayî Kurdistanî hebe û saeta we tevda xweş. Gelek spas ji bo cenabê te jî, em jî gelek spasê te dikin. Belê Doktor Heval Silêman tu jî gotinê xwe dawiyê kerem bike. Ez spasiya we dikim bi rastî و bi taybet me karî em hevdû bibînin û em em nêrînê xwe bi giştî li ser pirsa Kurd û li ser her wiha jî li ser guhertinê ku niha çê dibin Rojhilata Navîn de nemaze li ser pirsa Kurd ku em bînine ziman ez gelek spasiya cenabê we dikim cenabê mamoste Ebdulbaqî Huseynî bavê Bavê yema. Manî, manî. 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 Ez hinekî mandî bûm piştî şixul bi rastî ez gelekî mandî bûm. Ez hûn ê biborin bavê Manî hêja û her wiha ji bo mamosta Kawa Ehmed jî ez gelek kêfxweş bûm dîtina we hemûan و spasiyeke taybet ji bo Peyv TV û û her wiha xebatkarên ku di bin perdê de niha kar dikin û piştgiriya bernama me dikin و spas و her wiha jî silavek ez hemû temaşevanê ku niha li me guhdar dikin spasiya wan jî dikim û wan jî silav dikim û ez dîtina we jî gelekî kêfxweş bûm. Gelek spas Doktor em jî gelekî spasê cenabê we dikin ku eva cara duduya ye tu hatî pîr û baweriyê xwe dikî jînî me û li ser mijara me Ronî dikî em gelekî spas dikin ji bo te jî ji bo wan dîtinê te jî. Mamosta Elbaqî cenabê te gotinekî dawî hebe? Belê wela spas gelekî ji bo hemî temaşevanên me temaşe kirin gelek dostên ezîz û hêja komentarên xweşik nivîsandin mixabin derfet tune bû an jî dem tune bû ku em hemî kabû xwînin bi rastî cara Wilî Brahîm biro li me temaşe dike û tiştên gelekî zanyarên gelekî balkêş nivîsîn ew jî Doktor. Mihemed Cum'an û hemî heval û dostên hêja. Em ê carekî din carekî din Îbrahîm Biro bînim bixine mêvanê xwe. Ema wa dengê te dike xelas cara bê bêre û mêvanê me. Ew jî û Doktor Mihemed Cum'an her du mirovên hêja. Hemî mirovên hêjan yê gol me temaşe kirin slavik taybet ji bo Doktor Heval dostê Ezîz û her wekî dostê Ezîz Kawa Ehmed gelekî spas ji wa bûna we. Li ser Peyv TV û Çarpel Medya em gelekî kêfxweş bûn û spasek taybetî bo xwişka me Newroz ya li backstagê ku alîkariya me kir eve du saet te bi me re yê. Belê. Belê dubare dubare ez jî gelekî spasê cenabê we her sêya dikim û her wiha spasê ew temaşevanê ku ku ji serî ve heta niha bi me re bûne bi têbiniyê xwe bi pirsê xwe spasê wan dikin û spasê Newroz dikin ku li pişt perdê bi me re ye derdê me dikişîne. Belê temaşevanên hêja ava bû nêzîkî du saet em bi hev re ne. Me gelekî tişta axifî hêvî dikin em bûne kilîtekî ya jî derfetekî ku hinekî em bi hev re bikaribin tişta baştir şîrove bikin, baştir bibînin û her wiha ez dibêjim bi xatirê we heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş. Şev baş. Şev baş.